Dema we xweş temaşevanên hêja. Îro ya 12 Adarê 2021 e. Do 11 Adarê bû. 11 Adarê di dîroka Kurdan de xwedan cihekî giring e, roleka giring lîstiye. Li Kurdistana Başûr di 11 Adara 1970 de peymana 11 Adarê di navbêna Serokên Şoreşa Kurdistana Başûr û Hikûmeta Iraqê de hat îmzekirin. 51 sal sere derbas dibin. Em ê bi wê minasebetê îro li ser peymane biaxivin. Peyman çi ye? Berî wê têkoşînek çawa hat dan ku gihaşt wê peymanê? Ew peyman piştre çawa hat cîbicîkirin? Çi hat bicîkirin? Çi nehat bicîkirin? Rola wê di dîroka Kurdistanê de çi ye? Em ê li ser van meselan biaxivin. Mêvanê me yê îro yekî ku baş hay ji peymanê û ji têkoşîna wê dewrê heye û dizane ez û wî em ê li ser vê mijarê biaxivin. Pirtir ez ê bipirsim û mêvanê me ê ê bersiva bidin û em ê mihawele bikin bo we şîrove bikin, bîranînên teze derxin meydanê, neslê nû bêtir agahdar bikin, mihawele bikin ku agahdar bikin ji vê peymanê. Mêvanê min birêz Elî Ewnî ye, endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê. Birêz Elî Ewnî tu bi xêr hatî. Spas bo te em ji bo vî programî ku tu bû mêvanê me. Gelek spas xêrandar bin û mandî nebin. Baş e em dest pê bikin mamoste ne? Tabi van roja rojinê gelek hesas û giran in li Kurdistanê tengavî hene û mesela pandemî û gelek pirsgirêkê dinê hene. Berpirsiyariya mamosta Elî Ewnî jî gelek e wextî wî bi rastî gelek teng bû lê yanê kerem kir ev wext da me em ê jî heta mihawele bikin ku ev wext zêde jî nemîne ema ev yanî peyman jî giring bû ji bo bîranîna wê me xwest yanî yê baştirîn karibe bo me şîroveke yek jê jî mamoste ye loma ew beşdar bû di programa me de. Em dest pê bikin mamoste. Berê bi kurtî ev peymana 11 Adarê yanî çi? Welê wekî çarçeveyekî wekî navekî li kê dêre rûdinê berê ku em têkevin xal bi xal têkevin madeya. Peymana 11 Adarê yekemîn و giringtirîn belgenameya ku di dîroka Kurdan de hatiye îmzakirin di navbera serkirdayetiya Bizava Rizgarîxwaziya Kurdistanê û dewleta dagîrker de. Eve bo cara yekê ye dewleta dagîrker digel serkirdayetiya Bizava Rizgarîxwaziya Kurdistanê di her çar parçeyê Kurdistanê jî bi fermî rûdine û îmza davêje ser belgenameyekê. Giringiya wê di vê hindê de ye. Belê navê wê jî ev e yani 11 Adarê 1970 de hikûmeta Iraqê hatiye wê nixtikê mecbûr ma bi Kurdan re peymanekê îmze bike resmî ye du alî rûniştine Kurd û em bêjin hikûmeta Iraqê yanî serokatiya şoreşa Kurdistanê û serokatiya dewleta Iraqê ev peyman îmze kirine. Baş e em hema dakevin nav madeyên peymanê berî ku em pêşî û paşiya wê binirxînin. Peyman welê ez xulaseyekê kurtebehsekê li ser peymanê bidim madeyên wê Yani tiştê li ser hatine rawestandin peymaneka 15 xalî ye. Peymaneka otonomiyê ye. Her çendî li hinek ciya tê behskirin ku peyman ji 22 madeyan pêk dihat 15 jê yên eşkere bûn, heft jî yê veşartî bûn. Li ser avakirina otonomiyê û peywendiyên wê bi dewleta Iraqê re lê ê esasî ji bo statuyê, ji bo mafên siyasî yên demokratîk yên azad em dikarin bêjin 15 made bûn ku ew jî çerçevê wan ez welê bi kurtî behs bikim mamoste. Yek jê zimanê kurdî li gel zimanê erebî li devera Kurdistanê bibe zimanê resmî. Madek jê ew e û bawer dikim li gel vê yanî li deverên ku ne kurdnişînin jî zimanê kurdî yanî li mekteba jî batine xwerdin ku ereb jî zimanê kurdî fêr bibin. Ya dinê Kurdê hemî beşdarî hemû yani dezgehên dewleta ya merkezî yani ya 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 dewleta Iraqê bikin yani di her warî de tevî tevî ordu yani cêş jî tê de spa jî tê de di her warî de Kurd beşdar bin. Beşa wan jî wê hebe wê ew jî aktîf bin. Madeyek heye dibe wê ê yani mihawele yani geşbûn pere bê dayîn ji bo perwerdeya bi zimanê Kurdî perwerde geşbûna kultur û zimanê Kurdî. Kurd wê serbestiya wan hebe di xwe rêxistinê de yanî di warê siyasî, sendîka û rêxistinên civakî yên yên din de ê azad bin, azadiya wan hebe. Wê budçeyek bo bo Herêma Kurdistan ya otonomî yanî a ku hatiye diyarkirin li ser esasê ku yanî Piraniya nifûsa wê ku Kurd in yan li wan deveran ku wê otonomiyê bigire nav xwe, wê budçeyek ji bo wê bê terxankirin. Wê meaşek, mûçeyek bê dayin ji bo malbatên xêzanên Yên şehîdan ê ku di têkoşînê de şehîd bûne, yên hejaran û yê bêkar e û yê meaşek bo xêzanê wan bê dan. Wekî din Kurd û Ereb yanî her kesê li Iraqê her kes ê vegerin bajarên xwe, gundê xwe, malên xwe. Ew çunkî di wan demên têkoşînê de û krîzan de êrîşên dewletê de gelek êrîş hatibûn ser Kurdan û mihaweleyên erebkirdin kirinê jî hebûn. Li ser vê esasî ku yanî herkes vegerin malê xwe. Wekî din yên ku em bêjin çaksaziya kiştûkal yanî wek bêjin reformeka zîraî bê kirin û bê tespîtkirin ku ev gav jî gelek muhîm e yanî Iraq ji du miletan pêk tê gelê gelê Iraqê Kurd û Ereb yanî wê bi hev re bijîn hebûna wan ê bê qebûlkirin û bi hev re jiyana wan bê qebûlkirin. Li Bexdayê Kurd beşdarî hikûmetê bibin li gor nifûsa xwe piştre em karin belkî bi detayî behs bikin çend wezaret bin. Piştre yek ji cîgirên serokkomar ê ji Kurdan be di wê peymanê de hatiye lihevkirin. Û budçeyek wê bi taybetî ji bo wê herêma otonomî bê terxankirin ku ew budçe bigihîje herêma Kurdistanê. Du meclis jî li herêma Kurdistanê dibin. Bawer dikim yanî eweka herêmeka îdarî û wekî ku ana em dibêjin yanî hikûmeta ya herêma ya Kurdistanê û parlamento wê wextê Belkî bi navekî dinê bûn ama bi vê manê yanî li Herêma Kurdistanê, Herêma Otonomiyê wekî cenabê te jî behs kir hikûmetek û parlamentoyek bê ava kirin. Mamosta ez dibêjim em ev anha belê ew tiştên esasî ê siyasiyên ku statuyekê didin miletê Kurd û ziman û hebûna Kurd. Belê fermo. Bûn yek li ser hêza pêşmerge ku hêza pêşmerge qebûl kirin wekî xwe bimîne lê navê wê hat bi navê parastina sînûr û yanî pêşmerge ma. Barzanî neçû bi navê wê ku hêza pêşmerge bê hilweşandin. Du, hêzên cehşikan hemû hilweşandin. Rêxistin cehşikan jî hemû hilweşandin. Ku eva Başa mamoste em li gor van maddeyan yani em çi karin behs bikin ku Kurda statuyeke çawa wergirt maf û destkeftiyên Kurdan gihîştin çi astê? Bele. Yani hatin qebûlkirin bi mana qebûlkirina peymanê. Bele gelek spas. Ji esas da têkoşana Kurdan a nû taban piştî Helweşana dewleta Osmaniyan çêbû, diviyabû ku wekû hemû miletên dî me Kurdan jî mafê xwe hebe. Esbabên ku Kurd nehatin, nebûn dewlet û serxwebûna xwe nestandin, bi dest ve neanîn, esbabê wê pir in, vê derê ciyê wê nîne. Lê têkoşana Kurdan ji roja helweşana dewleta Osmaniyan hetanî vê gavê berdewam e, qet rojekê jî dev ji maf û daxwaziyên xwe bernedane. Em di şorişa Eylûlê de di di nava çendîn şoriş û raperînên gelê Kurdistanê re derbas bin ku her yekî 5 sal, 10 sal, 15 sal, 3 sal, 2 sal vekişaye û paşî şorişa me şikestiye. Dijmin û dagîrkerên Kurdistanê viyane ku berdewam miletê me bigehînîn xala bêhîvîbûnê, êdî milet bêje temam êdî kêr nayê em şorişê bikîn, em kurên xwe bidin fîdakirinê, em mala xwe xerab bikîn, em enfal bibîn, kîmyabaran bibîn, seferberlik bibîn, nizam çi bibîn. Ev ê milet bigehîje xala bêhîvîbûnê. Şorişa Eylûlê bi rastî jî şorişa vejiyandina hîviyan bû bo her çar parçên diyên Kurdistanê. Em di şorişa Şêx Seîd de. Mamoste bibore, em ê werin ser wan ewa. Belê me got em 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 bo neslê me nû werê çünkü em carin vegerin ser wê. Ta jê hebe. Viya vê bêjim. Belê. Ku Şorişa Eylûlê karî ewlen wê nexşeya dijminan hilweşîne, duwem hîviyê jî bo nav gelê Kurdistanê bizivirîne ji ber çî? Ji ber wê ku eve cara yekê ye di şorişên gelê Kurdistanê de serkirdayetiya şorişê bi fermî wekî aliyekê danûstankar ya wekû nûnerê miletekê cuda و dewleta dagîrkar her du pêk ve rûdinên li ser rêkeftinekê, li ser belgenameyekê îmza xwe davêjin. Ev e cara yekê ye. Ji xwe Iraq diviyabû esas vê wexta hat avakirinê diviyabû bi awayekê ji awayan hebûna gelê Kurdistanê bi fermî binase. Ev babetê ku Iraq pêk tê ji du neteweyan di destûr yan makezagona ku di Şoreşa çardehî Temmûzê Ebdulkerîm Qasim li dijî sîstemê paşatiya Iraqê de hat kirinê. Destûrê nû yê Iraqê yan ew makezagone çi dibêjinê ana yasa di wê derê de dibêje Iraq pêk tê ji du welatan ji du miletan miletê Kurd û miletê Ereb. Be'siyan ev xale veguhast hat bo rêkeftina yazdehî Adarê. Li wê de yazdehî Adarê wekû min got yanî bû tiştek û êdî rast e piştî wê hikûmeta Iraqê peşîman jî bû ji wan wê rêkeftinê berdewam jî naveroka wê vala dikir vala dikir heta hişt kartoneka vala lê qet nikarî bêje ku em rêk neketîne em digel wan me îmza neavêtiye me hiqûqê wan resmî nas nekir rast e naveroka wê de tiştek nehêştibû lê di çarçovê xwe de rêkeftina Yazdehî Adara sala 1970 bû belgenameyeka resmî û ji wê şûn de tişt hatin axiftin û bila bêjin plan hatin dananê. Wexta ku hikûmeta Iraqê di wan çar salên ku firset hebû rêkeftina yazdehî Adarê cêbicî bike, aha wî wextî Cenabê Barzanî dît ku ew hêdî hêdî peşîman dibin û karên terorîstî dikin, hewla kuştina Serok Barzanî dan, hewla terorkirina kesayetiyên me dan, hewl dan hindek maddeyan cêbecî nekin. Serok Barzanî tîmek li ba xwe destnîşan kir, teklîf kirin, jê xwestin hûn projeya federaliyê binivîsin. Vê carê em digel hikûmeta Iraqê bikevîn danûstandinê. Ê vê carê em li ser otonomiyê êdî danûstandinê nakin, em ê li ser federalîzmê danûstandinê bikin. Ji ber wê ku hikûmeta Iraqê amade nîne bi bi kêm razî bibe, divê em jî bi bi heq û hiqûq astê daxwaziyên xwe bilind bikin. Ev vê gavê ev. Projeya federaliyê ya ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê vê gavê nivîsandiye, yanê ava sala bila bêjin 2003 û 2005 em ketên nîqaşê digel aliyên Şîî û Sunnî û Emerîkiyan li Bexda, ev e bi esasê xwe de projeyek bû ku sala 1974 ê hatibû avakirinê, hatibû nivîsandinê. Ev e hate dewletkirinê bû hîmê danûstandinê me digel hikûmeta Baş em ê vegerin ser wê mamoste. Ev Mesela çar sala da ku peyman bê yanî bê temamkirin tiştekî ewha biryarek hebû û di hundirê çar sala de ev madde hemû bên cîbicîkirin ne qasî ku ez dizanim. Belê çar yanî mirov kare bêje çi yanî ji wan maddeyan kîj madde em bêjin ta dereceyekê be jî tetbîq bû. Mesela serokkomar li gor Kurda cîgirê serokkomar hat hilbijartin yanî Kurda bi xwe cîgirê serokkomar şandin Bexdayê ya jî di wezaretê de wezîrê Kurda cî girtin evan madê wiha ev tiştê wiha qet çend çend cîbicî bûn çiqas cîbicî bûn çend wiha welê wekî fakta ji kerema xwe re tu karibî behs bikî beriya min der em ê em ê werin wan nuqteyê dinê. Bi rastî di pirsa danana cêgirê serokkomarê Iraqê de Nîqaşeke xîlafek di navbeyna Serokatiya Şorişê de Cenabê Barzanî û serkirdayetiyê de hebû digel hikûmeta Iraqê. Wî çaxî rijêma Iraqê Kurdên Feylî bi bihaneya wê ku eva koka wan a ji Îranê hatine û Îranî ne qewirandibûn ji hawlatîbûnê û derxistibûn. Wî demî de Sekreterê Partî Demokratî Kurdistan Hebîb Mihemed Kerîm bû Xwedê jê razî, sekreterê partiyê bû. Be'siyan daxwaz dikir ku cenabê Kak Îdrîs Barzanî Xwedê jê razî ew bibe cêgîrê Serokkomar. Bekir, Ehmed Hesen Bekir, wî çaxî serokkomar bû. Cenabê Barzanî jî îsrar dikir ku Hebîb Mihemed Kerîm Feylî bibe ji ber du sebeba, yek Ji bo ku nebêjin rojekê Barzanî ev şoriş bo kur û ewladê xwe kir niha kurê xwe şand kir cêgîr dû ji ber wê ku nexşeya Be'siya jî hilweşîne ya ku digot Feylî xelkê vî welatî nînin û biyanî ne û ecnebî ne wan derxistibûn ji welatîbûnê dixwast bi vî awayî Feyliyan bi fermî bike welatî careka dî wê bi bihaneyên Be'siya hilweşîne. Ev babetê Danana cêgirê serok komar hema wesa ma di nîqaşa van çar sala de lê wezîrên me beşdarî kirin ji wan rehmetî Kak Samî Abdurrahman wezîr bû Kawus Qeftan bû yeko Salih Yusufî bû. Heye dibêjin ku pênc wezîr yê Kurda bûn. Welê ye? Belê, belê. Wezîr wezîrê Kurdan lê piştî wê Be'siyan hema ji dev xwe piştî wez'ê me têk çû ji dev xwe we cêgîrê serokê komarê danîn navê çi Taha Marûf û Taha Yasîn Cezrawî eslê xwe ji Cizîrê Cizrawî Taha Yasîn Remezan belê Ramazan yan Taha Cizrawî li vê derê meş Taha Cizîrî Pêştir de hatiye vê dirê bûye welatiyê vê dirê ew bû bû cêgirê Saddam lê eva karton bûn eva nûnerê Kurdan nebûn wan bûn. Parlamentoya Kurdistanê ewa îdareya herêmî evan tişta yanî tiştin hebûn ama yanî Kurda bi xwe de facto ava kir ya ya hikûmetê jî qebûl kir mesela budçeyek hat tiştê awha çawa bûn? Bel, li demê şorişê de, li şorişa Eylûlê de du meclis li serdemê çiya hebûn. Yek meclisa serokatiya şorişê bû. Yek eskerî de bila meclisa eskerî û meclisa qiyada şorişê bû. Li ser xîmê wê Hikûmeta Iraqê jî qebûl kir ku meclisa tenfîzî yan meclisa cêbecîkirinê û meclisa teşrîî, meclisa dariştina yasaya de, meclis civata dariştina yasayan wekû bêje parleman û lê herêma Kurdistanê hat avakirinê û ew ew hebû. Lê hetanî 74ê eva cêbecî nebûn, hema nîqaş bûn. Hikûmet Be'siyan bi heqîqet diyar bû ku cidî nîne li ser her tiştekî bi salan nîqaş danî û nîqaş dibirin û nedihêşt ku Kurdistan û merkez bigihîjin nuqteyeka cêbecîkirinê. Hinek tiştên destpêkî wexta Saddam xwe zeîf didît yan Be'siyan xwe zeîf dît bû ku ciyê xwe bigire hindek tişt cêbecê kirin meselen çapa pirtûkan bi zimanê Kurdî û ev tiştana rê dan û wekî te gotî çawa zimanê Kurdî li van dira fermî bû, dersa Kurdî li ciyên Ereba jî serê ewilî fermî û divabû Ereb jî fêrî Kurdiyê bibin. Lê piştî hêdî hêdî. Eva vala kirin, nehiştin tiştên esasî bên kirine. Bes li Kurdistanê mirov kare bêje yanî hudûdên otonomiya ku Kurd îdare bikin heta kê dê yanî çêbû tiştek ne yan ne resmî be jî lê yanî ew derê di destê Kurda de destê otonomiya Kurda de em bêjin şoreşa Kurdistanê de helbet ne hemî Kurdistan bû bawer dikim hinek mintiqên yên minaqeşê jî hebûn ji xwe di otonomiyê de jî hîn cî nebûbûn lê yanî çend çarçevê de dibêje ku ciyê zorîneya wan Kurd bin têkeve navberê lê yanî li ser hinek ciya mesela kî zorî neye ne zorî neye û meselê dinê diyar e minaqeşe hebûn ku yanî hikûmetê nedixwest qebûl bike ew ew li hev nedihatin kirin lê hinek heta derekê jî îdareyek hemî di bin destê Kurda de bû mirov kare çi bêje? Ev ne ev de ev ciyên ku vê gavê em nakokîn digel hikûmeta Iraqê li ser pirsa Kerkûkê û Mexmûrê û hetanî Şingarê ema wî çaxî Nîqaşa berdewam bûye. Ewa ku heyî. Em ê ku em dibêjin li gor madeya 140 yanî ê ciyê ku ne li serê ne li hatiye lihevkirin. Belê. Teqrîben sînorê Kurdistanê ev me dabû eva hatibû qebûlkirin. Tê de belê. Viya bû ku Serokatiya Şorişê derfeta çar sala bide hikûmeta Iraqê heta hinek çaksaziya bike çunku hûn dizanin guherînkariya demografî û civakî zêde hatibû kirinê, milet hatibûn derê xistinê, ereb bi cî kiribûn, ev nîqaşeka dûr û dirêj bû ka çawa em Kerkûk wî çaxî tenha ciyê Kurdistanê bû ku neft tê de bû û nefteka baş jî tê de bû, tesîr dike ser ekonomiya Iraqê. Bi xwe hêcet û behane didîtin ku em digel yek û du danûstandin bikîn. Wî çaxî miletê me jî bi rastî zêde westiya bû, yanî milet jî ji we hemû bombebaran û revîn û wêraniyê û gund xirab bûbûn, ew jêrxana aboriya Kurdistanê têk çûbû, milet jî muhtacî îstirahetê bû, muhtacî wê rêkeftinê bû. Paşî jî piştevaniya nêvdewletî bo şorişa kurdî wî çaxî nebû, bi serkirdayetiya me dizanî ku ewên ku vê gavê piştgîriya me dikin ne wekî tiştekê stratîjî û bawerî piştgîriya me dikin, dixwazin me wekû kart bi kar bînin. Lewma her firsetek ne tenê yazdehî Adarê, ji dest sala 61ê hetanî sala heftêyê her carekê hikûmeta Iraqê du roja jî daxwaza aştiyê kiribe, daxwaza agirbestê kiribe, şorişa me bê sê û du qebûl kiriye, gotiye em şer naxwazîn, em danûstan dixwazin. Belê rast, rast. Di wî alî de serkirdayetiya me gelek bi zeka û bi hişyarî li vî dizanî ku îmkanên miletê me kêm in ji aliyê aborî ji her alî ve diviyabû ku milet carina nefes bikêşe, rabibe, taybetî xwe hazir bike jiyana xwe. Me jî dizanî ku hikûmeta Iraqê gelek cidî nîne eva di yaddaştên ku hatine kirin di pirtûka Serok Barzanî de Barzanî û Bizava Rizgarîxwaziya Kurdistanê de di wê derê îşare dide. Ji kesatiyên dî ku bîrewerî û xwe nivîsandine hemû amaje didin ku hikûmeta Iraqê tenê dixwest dem bikuje heta cardî rabibe ser piya. Me jî dizanî lê rêyên dî me nebûn, ne ew piştevaniya dewlî nêvdewletî me hebû, ne ew îmkanatên zatî jî me hebûn ku em tiştên şerên gelek dirêj bikîn ew ji sala 61 heta sala heftiyê deh sala berdewam di şerî de bûn, milet muhtac bû bêhnvedanekê bike yan wûçanekê bide. Belê mamoste. Mesela ku otonomî çawa ew peyman çawa xilas bû, çawa qonaxek nû dest pê kir li hevgirtin çû ku em ê piştre vegerin ser wê lê berî wê ez dixwazim em welê bên ser mesela ku yanî ew çi têkoşîn bû, çi rewş bû xebata Kurda, têkoşîna Kurda ji kê derê hat kê derê ku yanî rejima Iraqê mecbûr kir ku peymaneka wiha qebûl bike her çendî hemî bi cî jî nehat. Çunkî em gava berê xwe didin tarîxê bi rastî yanî têkoşîneka demeka têra xwe meriv kare bêje dirêj e jî. Têkoşîneke gelek rêk û pêk û û yanî hemî bi can û dil yeka berdewamî her kes ji alî xwe de yanî ya miletiyê yanî mezin û biçûk û pêşmerge û sivîl û jin û hemî hemî bi hev re her kes li gora xwe ketiye navê û gelek caran mirov dibîne ku yanî cihê ku firset dîtine de facto em bêjin îdare danîne, de facto mesela radyo, televîzyon, kovar di eynî wextê de îja mirov tarîxa Iraqê digre ji 58 ew 14 Temûza 58 heya heya peymanê yanî Iraq jî qet îstiqrarê te de tune bûye yanî ji çend sala carekê înqilabek. Krîzên siyasî, êrîşên ser Kurda, êrî ê wan nelhevkirinê wan bi xwe. Yanî em şên piçekî behsa vê têkoşînê bikin. Te ger her çendî di pirsa ewil de behs kir, te dê min got em ê piştre vegerin ser. Aniha em dikarin belkî pitir eger wextê te ew bibe, em piçekî li ser wê jî bisekin. Yanî ev çi têkoşîn bû hat vê derê anî vê peymanê? Yek weko çawa we 58 de çünkü inkılabek çêbû berî wê Mistefa Berzanî Serok Berzanî li Sovyet bû û inkılabek çêbû Abdülkerim Qasim em karin ji wê dê welê fakta kurt kurt yani ne hewcê em hemiya rêz bikin ama belkî ji wê dê dest pê bike baştir e. Te behs jî kiribû behsa destûra ku Abdülkerim Qasim xwestibû derxe ku mafê Kurda dûr de diyar bike. Belê fermo mamoste. Wekî çawa îşare da di esas da Iraq dewleteka misteqir û cêgîr nebûye. Bi kokî dewleta Iraqê dewleteka sexte ye, dewleteka siruştî nîne. Di dîroka Rojhilata Navîn de çi cara welatek bi navê Iraqê di vê çarçovê de nebûye. Iraq wîlayetek bû ji wîlayetên Osmaniyan ve wîlayeta Besra hebû, wîlayeta Mûsilê hebû. Yanî ev rast nîne em pê ve likandîn, em pê ve nûsandîn û em kirin beşek ji Iraqê. Ji wê têkoşana Kurdan, Kurdistaniyan her li dijî rejêma paşatiya Iraqê jî berdewam bû. Berî wê Hizba Hîwa hebû, Hizba Şoreş hebû, Hizba Rizgarî hebû, ev li dijî sîstemê paşatiya Iraqê bûn û du şorişên mezinên Barzan, şorişa êkê û şorişa duwê ya Şêx Ebdulselamê Barzanî û Barzaniyan li dijî dijî rejêma Iraqê bû. Beriya wê şorişa Şêx Mehmûdê Hefîd li dijî rejêma Iraqê bû çunku neheqî hebû li dijî statoya ku Brîtanya jî dikirin me daxwaza heqê xwe dikir. Ji wê wekû çawa min ewilî îşaret da şorişên me berî wê hemû mehrûmî şikestinê bûn. Çarenivîsa wê çi li şorişa Şêx Seîd, çi li şorişa Îhsan Nûrî Paşa, çi li Birahîm Paşa, belê Agirî, çi li Meha li Mehabadê, li Barzan, li Silêmaniyê û Şêx Mehmûdê Hefîd, li her derê şorişên ku me kirin hemî piştî çend sal Simxûyê Şikak evan her der şikestin. Dixwastin miletê bîne xala bêhîvîbûnê, êdî miletê me bêhîvî bibe. Eva ku şorişa Eylûlê dest pê kirî sala 61ê bi heqîqet şorişa vejiyandin û saxkirina hîviya bû di nava dilê Kurdistaniyan de. Di nava şorişê de kadroyên parçeyên dî yên Kurdistanê pir bûn. Ji Rojavayê hatin, ji Rojhilatê hatin, ji Bakurê hatin, ji Ermînya Kurdên Êzidî hatin ketin nava şoriş de çi bi hizra xwe, bi çekê xwe, bi îdareya xwe wekî çawa we got hemû sîstemên dewletekê di şorişa Eylûlê de şorişa ku Serok Mela Mistefa Barzanî îdare dikir hebûn yanî meclisên heta perwerde hebû, tenduristî hebû, heta yê rêk û bana hebû nava şorişê de rê û ew ê gundiya û jiyana gundiya çêdikirin gorî îmkanên wî wî wextî. Iraq bi xwe ku çawa min got dewleteka misteqir nebû, dewleteka bihêz nebû wekî Ebdulkerîm Qasim şorişa xwe kir li dijî paşatiyê Barzanî ku wî çaxî beşdariya Komara Kurdistanê kiribû li Mehabatê û şikestina Komara Kurdistanê mixabin naçar bû çû Sovyetê 12 sala li Sovyetê jiyan li piştî nemana paşatiyê vegeriya Iraqê û hat Kurdistanê. Heva wexta Be'siyan şoreş li dijî Ebdulkerîm Qasim kir. Ebdulkerîm Qasim bi xwe jî zeîf bû, ji zeîfiya xwe taban ev tiştana kir, ne ji bawerî bû, çimkû piştra peşîman bû. Hemû wextê tên ewilî qeseyên xweş dikin, beyanên xweş didin, nivîsînên baş didin, yasayên ciwan didin, heta ciyê xwe qayîm dikin, vêca hêdî hêdî ji peşîman dibin, yan jî belkî jî baweriya wan a ew be lê dikevin nava xelekeka qewmiçiya yên faşîsta, yên ku bawerî bi mafên me nînin, hêdî hêdî wî jî peşîman dikin yan dest û piyê wî jî digirin. Eva jî heye. Be'sî serê ewilî gelek lawaz bûn we dixwastin şer'iyetê ya meşru'iyetê bi xwe werbigirin, lewma ewilî mihtac bûn ku nava Iraqê de rehet bikin we beşê herî mezin ya aliyê herî mezin yê ku bibûye sebebê wê ku hikûmeta Iraqê îstiqrar negire pirsa Kurdistanê we doza gelê Kurdistanê şorişa Kurdistanê bû. Lewma zû wexte hatin beyan derxistin we daxwaz kirin ku dest bi danûstandina bikin. و em jî li gel Be'siya ketîn danûstandinê di serokatiya şorişê de. Mamoste biçekî bîne xwe tu jî vede ez wiha çend fakta welê wek kronolojî ez ez bo temaşevanê me ez bikim behs bikim ez ê hema kurt kurt derbas kim wekî tarîx wek te got di 14 Temmûza 1958 de Ebdulkerîm Qasim înqilabek çêkir darbeyek çêkir li dijî kraliyetê yanî wê çaxê melîkiyete bû kraliyete bû li dijî kral çêkir li wê derê behsa hebûna Kurdan û ku destûreke muweqet hat amadekirin ku yanî Iraq ji miletê Kurd û Ereb pêk tê û ê mafê kulturê yê Kurda bê dayin. Ez lê dinêrim li piştî wê Mela Mistefa Barzanî di heftê Oktobra meha dehê a 58 de tê Iraqê û ji wê de tê Kurdistanê. Piştre di Nîsana 59 de hevalê wî hemû yên ku pê re çûbûn Sovyetê vedigerin tên. Yanî Cihêk çavkaniya ku min jê stendiye eger ewek tê de hebe ji xwe em karin rast bikin welê min not nivîsîne. Piştre di Nîsana 59 de Partiya Demokrat bûye legal, partiyeka resmî û heftane roj xebatê dest pê kiriye. Lê di ji 58 û heta em bêjin şoreşa Îlonê vir de çûye wê de hatiye di encamê de lihevatin çênebiye û Kurd mecbûr mane di nehê Îlona 61 de dest bi şoreşê bikin. Çunkî ew daxwaz û mafên Kurda ku soz dabûn nehatin dan, heta dijminayetî hat nîşandan li dijî Kurda. Di Mesela tê min dereke tespît kir dibe ji şêst û îlonê 61 û heta adarê gelek deverê Kurdistan ketine destê şoreşê yanî 62 ya. Welê wekî di çend meha de gelek dever ketine destê şoreşê piştî ku dest pê dest pê bîye. Lê di vê navbêrê de di 63 ya de heştê sibata 63 ya de Li dijî Ebdulkerîm Qasim behsiya îcabî. Bawer dikim Ebdulkerîm Qasim esker e, general e, belkî serokerkanê jî lê ama ne behsiye qasî ku tê fehmkirin. Piştre di 63 de, heştê sibata 63 de Partiya Behs ewî dixin darbeyekê li dijî wî çê dikin û ew tên ser desthilatê. Mesela Kurda 24 Nîsana 63 memorandumek belav kiriye û daxwaza Kurda yani ji behsiya em ji hikûmeta nû a behsê îlan yani daxwaz kiriye di wê memoranduma xwe de Kurd çi dixwazin. Di wê navberê de li Sûriyê darbeyek çêbiye û ew mesela Cemal Ebdulnasir û em bêjin mesela Sûriyê behs jî tên tên ser Sûriyê li wê derê Sûriye tabî piştgiriya bi alî bi esker û bi bi îmkanê xwe piştgiriya rejima Iraqê dike li dijî Kurda. Tankên wan hatin hetanî Duhokê jî hat hatin hetanî Şêxan jî. Ge dan we Hurmuz Melik Çek û hevalên wan bi destê artêşa Sûriyê şehîd bûn ne bi destê Ben. Ew me got behsê darbe çêkiribû Ebdul Ebdulselam Arif bû bawer dikim ê ku ewilî çêkir piştre ew di kazayeke helîkopterê de dimire ya tê kuştin belkî spekulasyon li ser vê hebin birayê wî yek general heye Ebdurrehman Arif e kî ye? Navê nayê bîra min ama. Belê el muhîm Îca heta di wê ewê de çêdibe 64 de yanî serokatiya Partî Demokratî Kurdistan û serokatiya şoreşê wekî de facto ew dest pê dikin îde otonomiya xwe ava bikin yanî de facto ew bi xwe îde li deverê xwe müessesa ava bikin tiştê ku karin ava bikin yanî ji bûna ku ew tu bersîveka xêrê û ya çareserkirinê ji rejimê nayê ew de facto dest bi avakirina otonomiyê dikin. Êre çend avakirina û meseleyeke din e nehewce belkî em têkevin navberê ama lê wê îradeya xurt e ku yanî nîşan dide li alî şoreşa Kurdistanê ew gelek muhîm e ku yanî gava wextê wê tê em bêjin qerar dide ku em ê vêya bo xwe bikin. Wekî din em behsa çi bikin zêde em neçin ne hewce ye. Di. Di hevdê Temûza 67 de behs cardin înqilabekê dike çunkî yani hineka berê piştre ew me got Abdülkerim Ebdüselam Arif û birayê xwe înqilab li hem li dijî behsê kiribûn ew hatibûn piştî wan îja cardin 67 de behs înqilabekê çê dike û ew Ehmed Hesen El Bekir tê cenabê te behs kiribû û têkoşîn berdewam e di yazdê Adara 1970 de navpirdan jî di navberê de heye bawer dikim Sedam bi xwe tê navpirdanê li wê derê rojek berî yazdê Adarê ew Serok Barzanî hevdû dibînin û Serokatiya Şoreşê piştre jî li Bexdayê peyman tê îmze kirin bawer dikim yani ev fakta ev in îja tiştekî ku tu lê bixwazî li ser van faktayan û li ser vê têkoşîna ku yanî Kurda anî peymanê eger bêjî kerem ke. Bele bele gelek spas. Belê bo bo bîranînekê min got bira wek not. Wa got yanî Rêkeftin esasê wê wekî diyar e di belgeyan de tên navkirdanê ciheke li nêzîkî sînor e li Hacomeran û Çoman wê menteqê. El wê derê nîqaşa esasî digel cenabê Barzanî tê kinê piştre tîm diçe Bexdayê. Be'siyan wekû min got yanî dixwastin wekû planek wext bigirin ewan esasen cidî nebûyne و bes min diya vêya bêjim ku ji destpêka Ebdulkerîm Qasim hetanî Be'sî çûyîn Iraqê ew dî destûreke sabit nebûye destûrê wê hemû muweqet bû heta Be'sî çûyîn jî yanî ana yasa yan destûra Iraqê destûra daîm nebû ji 2005 û vir da nû Iraq bûye xwedanê destûreka daîm we xuyaye ku rijêma nû jî hikûmetên nû yên Iraqê jî naxwazin destûr cêbecê bikin wekî çawa Saddam wext enî eynî yariye nuqta dî cenabê te îşaret da ku li nehî Eylûlê şorişa Eylûlê çêbûye lê di belgenameyên me de behsê şorişa 11 Îlûnê dikin. Ewa rastî ew e ku di nehî Îlûnê de ye. Li ew jî bêzanîn baş e belê. Spas. Milet rabû ser piya. Carekê jî min ji cenabê serok pirs kir, min got çima em dibêjin 11 Eylûlê di demekî de xelkê bajêrê Zax li nehî Eylûlê qaymeqam girtibûn, polîs girtibûn, her der wan qaymeqamê xwe danî li nav bajêr de li ciyên dî. Em behsê ku ez xelkê wê derê me viya dibêjim û ew rast e lê piştî wê diyar bû ku planeka geleka mezin hebû teyare rakirin dixwastin bajêra hemiya wêran bikin serokatiya şorişê destûr da bajêra çol kin wê ku qurbanî zêde nebin wan biryar da ku bombebarana bajêra bikin. Ema min viya eviya bêjim êdî bi heqîqet rêkeftina 11 Adarê rejêma Be'es pişt re peşîman bû navê wê dikir beyanname yan daxuyaniya 11 Adarê wek tu bêjî qey wan îlan kiriye ne ewa berdewam jî edebiyata Be'siyan da navê beyana 11 Adarê dabû me jî di hemî gava gotiye eva rêkeftin e û li ji ber ku îmzayê li ser jî nivîsiye rêk îtîfaqiyet 11 Adar yanî bi xwe li ser nivîsandiye lê Be'sî piştî peşîman bûn dixwastin xwe mezin nîşan bidin xwe bihêz nîşan bidin bijin eva keremeka me bû eva qenciyeka me bû me li Kurda kiriye ha kerem kir me ev daxuyaniye me daye bo Kurda ku bên û mafê xwe peyrew bikin lê di naverokê de ku min gotî şûna nûnerên Kurda biçin wê derê nûnerên çeta birin wê derê şûna avedaniyê bikin enfal kirin milet pişt re Di demekî de ku çar sal furset hebû vê rêkeftina 11 Adarê cêbecê bikin, wexta xwe bihêz dîtin êrîş kirin. Di nava van çar sal de çend cara planên terorîstiyên wan a girtin. Meselen ew çîroka melayan meşhûr bû ku tîmeka melayan şandin ba Mela Mistefa wan xwe bi Mela Mistefa xandin. Îbrahîm Gabarî hê jî sax e wexta ew danê maye camêrî ku çawa ew çîrokê bi we vegere li ser televîzyonê vegera TNT dabûnê Nazim Gizar wan gotibû here xwe bi Mela Mistefa ve bipeqîne wî TNT anîbû teslîmî serokatiya şorişê kiribû. Yanî lîstikên wan berdewam bûn par pişt re xwestin ku cenabê Kak Îdrîs Barzanî teror bikin di wextê danûstandinên wan li Bexdadê de xelet bûn li Rehmetî Elî Hemîd Berwarî dan Hemîd Berwarî heta wefat jî kir her di nicimî di siqet bû di lengî li ser ji piyekê xwe. Qet çênebû. Mebesta min henî niyeta serokatiya Be'siyan yan hikûmeta Iraqê safî nebû çi cara nehatibûn bo rêkeftinê li gel me. Û wexta vê gavê em gudarî dikîn bi heqîqet ew çar hikûmetên dagîrkerên Kurdistanê bi hev re di nava hevpeymaniyeka ragihandî û neragihandî de ye ku na rê nadin heta eger dewletek bigihîje qenaetê jî niyet jî hebe ku pirsa Kurda li gel Kurda çareser bike lê hikûmetên dî givaştinê dikin ser wê dewletê nahêlin û wî bi hêz dikin eger lawaz bibe da ku rabe ser piya û hîç mafekî gelê Kurdistanê baş e em ser ew ê ji xwe wê demê em bînin bîra temaşevanê xwe yanî du sîstemên Sovyetî û Rojavayî hebûn ku yanî dinya bûye awayî li ser wan esasa dihat rêvebirin û mesela şerê sar û sîstema sosyalîst, sîstema komünîst û sîstema ê kapîtalîst ya demokrasî demokrasiya Rojava ku tê behskirin. Lê bawer dikim wê wê dewrê yanî peywendiyên Iraqê bi awakî piştî şoreşê bawer dikim piştî şoreşa li dijî melikiyetê dostaniyek navbêna Sovyet û Iraqê de çê dibe ya nêzêkbûnek çê dibe çi derece be ji xwe Serok Mistefa Barzanî ew bi xwe li Sovyetê ye wê çaxê yanî wekî wekî eweka wê mihaweleyeke wan navbênkariyeka wan daxwazeka wan a ku yanî Iraq pirsê xwe çareser bike û ber ber bi belkî rojên pêş ve biçe muhtemelen hêviyek wiha heye ku mesela hem wê wextê navbênkarî û daxwaza çareserkirina pirsa Kurdî meriv dibîne li Sovyet heye û kar dikin ew bîranînên Primakov jî hene gelek cara yanî aktîf di van mesela de kar kirine ew heta ew bi xwe yanî gelek cara hatiye Iraqê çûye serdana serokatiya şoreşê Mistefa Barzanî bi xwe dîtiye di bîranînên xwe de van van xalan û rola xwe û bîranînên xwe gelekê wan behs dike. Mirov li wê dibîne yanî Sovyet aktîf e û Barzanî jî yanî gelek tiştê xwe de dixwaze ku yanî Sovyet tesîrekê li hikûmeta Bexdayê bike da yanî bêyî em bêjin şerên dijwar û êşên mezin û kuştin û lêdanên em bê wêrankir çareseriyek bê dîtin yanî tesîra Sovyetê ser hebe. Lê li alî din tabî welatên din jî hebûn mesela wek me got yanî Rojavayî û welatên cîran li ser vê mirov dikare çi bêje yanî Rewşa wê wê dewrê ya ya deverî ya navneteweyî mesela Sovyet û Amerîka û bi taybetî jî yê deverê ku te behs kir yanî hemî caran çimkî wê wextê berî wê tu zanî temaşevanê me jî yanî bizanibin bi bîr bînin baş e. Mesela Sentoyê û mesela Pakta Bexdayê û gelek paktên dinê ku dihatin ewkirin pirê wan yanî li dijî hebûna her çar perçeyê Kurdistanê ku maf û azadiyekê bi dest nexin. Mirov dikare bêje çi? Yanî rola rola rewşa navneteweyî di di şoreşa Kurdistanê ya ya wê dewrê de. Bi rastî yanî cenabê Barzaniyê Nemir qet bawerî bi piştevaniya dewlî nebû. Çimku baş têgehiştibû ku Eva cidî nînin li piştgirtina şorişa Kurdistanê û heta vê gavê jî dewam dike eynî statoye gelek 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 em geşbîn bîn ew dixwazin em hebîn lê bi qasî ku em bikaribîn bibîn sebebê tirsandina Ereba, Tirka, Farisa da ew pê îmtiyaza bistînin. Yanî naxwazin zêdetir ji wê em bi hêz bibîn di vê meydanê de. Bo wê jî Barzanî hîç firsetek ji dest nedida ji bo danûstandinê we li hemû rêkekê digera ku hîviyeka biçûk jî heba wê ku li ser mafên gelê Kurdistan destkeftan bi dest ve bînin digel Iraq de. Wexta ku Şahê Îranê yan dewleta Îranê alîkariya şorişa me dikir li dijî Iraqê ji ber ku wan nakokiyên tarîxî hebûn çiyê Erebî û Farsî çi li ser cografiya Iraqê û sînorên wan li ser we avê di astê Erebî û li astê Iraqî de mebesta min li ser Ebû Mûsa û Xûr Ebdullah û nizanim Tomba biçûk û Tomba mezin û wan ciyana li ser Şetul Ereb ew kêşe berdewam hebûye. Saddamî jî xwe bi. Heresê hemû Ereba didît alîkariya Behreyn û Qeter û Îmarat û van dîfaa wan bike û ji bilî ku problemê wî jî hebûn. Li bi hemberî wê jî Şahê Îranê jî ji bo ku evê dijminatiyê dewam bike û givaştina bêxe ser Iraqê alîkariya me dikir. Ji aliyê dî me wesa hizir dikir ku Amerîkayî û Îsraîlî û eva jî piştgîriya me dikin. Lê di esas de xwedê Cenabê Barzanî bawerî bi vê piştgîriya piştgîriyê nebû ji aliyê stratejî de. Lê me yekekê dî nebûn. Diviya bû taktîkî jî em îstîfade ji hemû wan îmkanatên der û dorê xwe werbigirîn. Kî bi xwe Barzanî Nemir carekê jê pirs kiribûn gotibû tu alîkariyê ji Îsraîlê werdigirî, ji Îranê werdigirî, ji kê werdigirî? Got ez mîna wî kesê me ew ê kore ye li derê mizgeftê rawestiya ye daxwaza xêrê ji nivêjkera dike. Çavê wî jî ne kesê nabîne îşê wî pê nîne kî alîkarî dike. Miletê min, aîla min muhtacî alîkarî ye min destê xwe girtiye kî alîkariya min dide bike ez memnûnê wî me. Mamoste bibore bawer dikim yanî mesela Îranê û Amerîka ew jî piçekî jî piştî ku yanî Saddam rejima dîktator yanî ew peyman qebûl nekirin ew cara dudiya belkî hê xurttir ev tişt çêbûn Îsraîl û êdin êdinê yanî cara berê jî yanî wê derecê de jî qasî ez dizanim ne zêde eqas xurt bû belkî pêwendî tabî welatê cîranê merivin hudûd e miletê meriv li rexê dî ye tabî meriv diçe tê û rê û ew Lê yanî pirtir jî bawer dikim yanî piştî ew ê ew ew zêdetir belkî ew bû. Ya na belkî ew mirov dikare bêje çi yanî ji bo her du dewran. Kak Kak Murat rastî yanî Îsraîlî hatine menteqê ne em çûne nav Îsraîliya de lê de çavê me lê bû nek Îsraîlî her kesek alîkariya me bike em memnûn bûn ku em alîkariyê ji her cihekî wergir. Ji ku îmkanên gelê me îmkanên lawaz bûn wî çaxî jî wexta ku rêkeftina yazdehî Adarê diger rejêma Îranê diger rejêma Iraqê Be'siyan de hate îmzakirinê şah û Amerîkî hemû şok bûn. Ewan hêvî dikir ev ev şer berdewam be û rêkeftin neyê îmzakirinê. Evan nîşan dide ku Barzaniyê Nemir bi serê xwe biryara xwe dide ne li hêviya wan e ka aya ew ê çi bêjin me yan çi nebêjin me diviya bû yanî nîşan li vê derê berjewendiya miletê me ye em li vê derê îmza bikîn wexta ku hikûmeta Iraqê berjewendî pêşîl kir em jî kiş wê paş ve hatin rast e Îsraîlî efserên wan hatin bo perwerdekirina pêşmergan di şoreş de we gelek cara nan û pîvaz jî pê hatiye xwarinê ewa heqîqet bê ku min wekû Elî Ewnî ez li kolan dikim ez dixwînim Hetanî vê saetê jî Îsraîliyan hîç bernameyeka îstratîjî digel doza Kurdistanê nîne, tenê bo tirsandina Ereba û Tirka û Farisa ye. Wexta dixwazin puan û îmtiyazata ji va welata werbigirin, xwe wesa nîşan didin ku belê va em tişta Kurda digel dinyayê bo Kurda xerab dikîn. Mixabin eva li ser me ketiye jî. Yanî tiştekê stratîjî derheqî me de hetanî vê gavê bi hîmet û bi îmkanên Îsraîliya çênebûne. We Heq in jî mêrika welatekê dîn ew li berjewenda xwe digerin qet em îtabê yan gazina ne ji Îsraîliya û ne ji Emrîkiya û ne ji kesê nakîn em dibêjin nav mala me de wexta şorişa gelê Kurdistanê bi ser neketiye şorişek me kir du me kirin sê çar pênc deh em bi ser neketîn demek me wekû kadroyên siyasî yên qada xebat û têkoşana Kurdistanê me wezîfa xwe xilas nekiriye. Eger em bikaribîn 30 milyon yan 40 milyon Kurdan amadeyî şoriş û raperînê bikîn, hemû hêza Amerîka û Rûsya û Çînê jî me nikare 40 milyon însana bêdeng bike. Me nikare miletê xwe bigihînîn wê qenaetê, bigihînîn wê wê qonaxê ku belê hazirî raperînê be û hizir bike ku azadî bo wî çêtir e ji bindestiyê. Vê gavê jî li vê başûra piştî 30 sal têkoşanê jî ew xelkê ku dibêjin tenê me meaş divê me tiştek navê pitirin ji wê ku ew ê daxwaza dewletbûnê dikin. Vêca pa tu hesaba li rojhelatê çawa ye, li rojavayê çawa ye, li bakurê çawa ye. Hêzên ku bin navê di kirasê kurdî de, bin navê kurdayetiyê de dijî hizra nasyonalîzmê û dijî azadiya neteweyî û cografiya Kurdistanê ne, bin navê biratiyê û demokrasiyê û dîndariyê û van tiştên tirohat zêde ne, zêdetir ew xurtin ji hêzên neteweyî ji bizava nasyonalîstiya Kurdistanê. Ewa ew sebeb in yê ku hetanî vê gavê em di xebatê de ne. Min got yanî em gazinê ne ji Amerîka dikîn û ne ji Îsraîl dikîn û ne ji Sovyetê dikîn, ne li Şahê Îranê dikîn ew heqê wan e bi xwe li berjewendiyên xwe bigerin, heqê miletê xwe hazir bikîn bo şorişê. Wexta em hazir bîn nikarin pêşiya me bigirin. Em hazir nîn. Bele. Bawer dikim yek ji taybetmendiyên yanî herî herî bi nirx yên yên mezin yên Mistefa Berzaniyê nemir serokê miletê Kurd yanî dixwest dostaniyê li hemû li gel hemî miletan dewletan yê bikarbin bo azadiya miletê wî piştgiriyê bikin bidin. Lê yanî mesela 12 sala li Sovyetê ma yanî nebû komünîst nebû merivekî em bêjin Sovyetê yekî li gor berjewendiyê Sovyetê tev bigere. Dewrê dinê de jî peywendî li gel Îsraîl çêbûn, li Îranê, Amerîkayê çêbûn. Lê ama li gel cîrana em bêjin hinek yanî karûbarên hudûdî û mecbûrî û çûn hatin û tevî hebûn. Lê mirov dibîne yanî ew pir ez zelal xuya dike yanî di Mistefa Berzanî de ya herî muhîm yanî yek ji wan zeafên gelekên ê serokên Kurda ya jî serokên tevgeran ê partiyên siyasî li perçeyên din jî ku ev yanî Barzanî bi xwe bi miletê xwe ve girêdayî bû yanî bi îdeolojiya xwe bi felsefa xwe ne ku yanî tenê siyaset yanî felsefa wî îdeolojiya wî jî ew bû yanî ew tiştê felsefî û îdeolojî û evê dinê paradigmayên ewê dinê yanî tesîra ku ew karibe beşek ji ê yekî be tune bû yanî ev ev gelek diyar e bawer dikim yek ji yanî mezinatiya wî û yanî ew rêza ku dinya lê digire bawer dikim yek ji wan jî yek jê jî ew e. Kak Murad İhsan Taberî sekreterê Hizba Tude ya Îranê, Partiya Komünîst a Îranê. Belê. Di pirtûka xwe de bi navê Kejrahe dinivîsîne, dibêje em li Sovyetê bûn, em li akademiyekê bûn, me dixwend zanistên bila bêjin Marksîzmê. Belê. Ku Mela Mistefa jî di nava me de bû. Me ew akademî xilas kir, yê hemû serokên partên komünîstên dinyayê bûn. Ku tenha kesê ku ders diqedandin û bawerî jî bi komünîzmê nebû Mela Mistefayê Barzanî bû. Yanî ewa xwe digeriya, li pirsa neteweyî digeriya, li wan teoriya digeriya we siyasetmedarekî me yê Bakurê bo min digot, digot Kek Elî digot wexta em me dest bi hereketa xwe kir ez texmîn dikim mamosta Emîn Aslan bû ji Rizgarî. Belê. Digot wexta em hemû derçûyên zankoyên mezin ên Îstanbulê bûn, li Sorbonê hatibûn, li Amerîka hatibûn, yê ku me xwendinên akademî xilas kiribûn ku em hatîn me got em ê dest bi xebatê bikîn, lê me nezanî kartên ku di destê me de hene yan civaka me çi ye em wê bikar bînîn. Hemû ew kart me dijî xwe bikar anîn. Mela Mistefa li ser wê re ku derçûyê çi akademiya nebû, melayekê ji hinav û ji malbiçûka gelê Kurdistanê derketibû, perwerdeyê gelê Kurdistanê bi xwe bû. Wî ji me yê akademî çêtir civaka Kurdistanê nas kiribû, zanîbû çi wereqe di destê wî de ne, çawa wan wereqa bi kar bîne, ji aliyê dînî, ji aliyê eşîretî, ji aliyê eskerî, ji her alî ve. Meselen ji aliyê dînî ku hat ku gelî mela Xwedê Teala gotiye alîkariya mezlûma bikin, alîkariya feqîr û hejara bindesta bikin. Kes li miletê Kurd mezlûmtir nîne, wezîfa dîniya me ye werin em alîkariya Kurda bikin. Hemû kadroyên şorişa Eylûlê yê xwenda bû yekî mela bûn, mela tê êxistin pêşiya şorişê de. Ayînê Îslamê çêkir Mela Mistefayê. Got em hatîn, me got dîn paşverotî ye, sebebê hindê ye ku miletê me bibe kole, miletê me hosa be. Got me dît miletê me misilman e, hemû dijî me derket. Yê alî eşîret bûn, got Mela Mistefa hat cebhe tewzî kirin, gotî gelê eşîreta Doskiya ha binêrin Mizûriya ciyê xwe stan eyb e bo hûn ciyê xwe berdin. Miletê Doskî jî xwe didan qirkirinê, şehîdkirinê heta ciyê xwe bigirin û qehremantiya xwe nîşan bidin. Îstîfade jê dike. Wî dizanîbû ku eşîret bûye sebebê paşan. Lê ev heqîqetek e, waqi e. Şûna em bên dijî miletê xwe bisekinîn, dijî pêkhata civaka xwe em wan îmkana bikar bînîn. Ev e xusûsiyeteke we ku çawa we gotî cenabê Barzanî baş civaka xwe nas kiribû, dizanîbû kîjan wereqe kengî û li çawa bê bikaranînê. Yada rêkeftina 11 Adarê bêyî ku tu behsê xusûsiyet û taybetmendiya cenabê Barzanî bikî mumkin nîye. Li vê 11 Adarê, li vê rêkeftina 11 Adarê Iraq piştî wê tûşî karesatên gelek gelek mezin bû. Yanî her qonaxek Iraqê xiste tengasiyeke geleka mezintir. Iraq ji lawaziya xwe, ji zeîfiya xwe mecbûr ma, mecbûr ma digel serokatiya şorişa Kurdistanê rêkeftinê bike. Piştre peşîman bû. Wê ku bikaribe vê ji destê me derxîne çû li gel şahê Îranê rêkkeftin kir we kendav. Mamosta em ê vegerin ser wê. Pirsa min ser wan tişta hene, pirsên min. Bibore. Berî wê piçekî jî mirov kare behsa rewşa navxweyî ya Iraqê bike di wê dewrê de yanî miletên din, Ereb, yên Xiristiyan û wekî din jî partiyên siyasî yên Iraqê em bêjin piçekî karibî behsa wan bikî mewqifê wan re li hemberî ya li gel bûna ya wan mirov dikare çi bêje di wî warê de rewşa navxweyî ya Iraqê çawa bû li hemberî şoreşê? Keftina 11 Adarê ne tenê azadiya rêkxistina sendîkayan çêkir. Wekî Yekîtiya Kirêkaran, Yekîtiya Cotyaran, Yekîtiya Mamostayan, Yekîtiya Xwendkaran, Yekîtiya Lawan tenê ev e nebû, belkû bû sebebê azadiya çalakiyan siyasiyên hizbî jî. Meselen Parta Komûnîsta Iraqê ku hetanî wî wextî mecbûr mabû bajêrên Iraqê hemû bi jî hêştibûn hatibû li gel şorişa Kurdistanê bi wana jî azadî û ew desteber bû azadiya çalakî û karkirinê ser astê Iraqê de bi wan jî ev bi îstifade kirin ji wê rêkeftina 11 Adarê ku hizbên dî jî di meydanê de hebin wî wextî Pasok hebû meselen bibûre Kajîk bû paşî bû Pasok û Partiya Komûnîst hebûn li meydanê de bûn li gel me mixabin piştî şerê sala 74ê و ew karesata bila bijîn şikestina şorişa Eylûlê Hizba Komûnîsta Iraqê xwe da aliyê Saddamî. Heta lê teng nebû yanî teîda wê ewa cebha wetanî kirin. Cebha wetanî ya Be'siya bû. Çon li gel lê teng nebûn û Be'sî lê paşî hatine şorişê de. Vî mecal Ew cebha wetanî bibore cebha wetanî şekî were bû dîktatorî yanî Be'sê dixwest bi serokatiya xwe hemî hizbên heyî li bi nav cephekê de bicivîne ji bo kontrolê ser hemiya deyne ku pir pêkateyî, pir îdeolojî, azadiya siyasî nemîne, dîktatoriyek peyda bibe. Yanî tiştekî wiha bû bawer dikim. Ya bawerî bi tiyora partiya pêşeng hebû. Wan xwe bi pêşeng didît, bi serkêş didît. Hizbên dî jî diviyabû li bin destê wan ew wezîfê bidin hizbê dî. Lewma jî em biçin, belê li dûv siyaseta wê biçin. Nakokiyeka serekî ya me wekû Partî Demokratî Kurdistan û Serokatiya Şorişê bi heqîqet divê di vê merhelê de em Serokatiya Şorişê û Serokatiya Partî Demokratî Kurdistan ji cuda bikîn. Barzaniyê Nemir û Hereketa Barzaniyê Nemir û pirrî xelk hebûn ku endamên Partî Demokratî Kurdistan nebûn lê şorişgêr bûn û çek jî hildigirtin alîkariya şorişê dikirin. Divê em vê ji hev û du cuda bikîn. Me wekû Partî Demokratî Kurdistan qebûl nekir em bibîn dûvelank bo Be'siyan. Heta hedekî komûnîstan bawer nekiribû ku eva plana Be'sî ye. Piştî ku zanîn eva biryarê ji wan distîne, nahêle wekû hizbekê dike, wekû beşek, wekû teşkîlateke hizba Be'siyan. Ev ketin îtirazê wana jî dest kir bi girtina şuiyan û yanî komûnîstan komûnîst kuştin, ketin pê wan ew jî mecbûr revîn, cardê hatin çiyayê û peywendî kirin bi şorişê ve. Ereb Ereb yani Şîe, Sünne, Xristiyanên deverê çi rolek wan hebû, çi mewqifekî wan hebû, mirov kare tiştekî taybetî bêje gelo. Gerçî dîktatorî hebû yani çend karibûn bêjin, nikaribûn ew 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 jî meseleyek e ama mirov gelo kare tiştekî bêje. Da kek Mirad yani wek çawa min got yani ev hereketa Eylûlê we ya Partî Demokratîk Kurdistan hetanî sala 75ê qonaxek bû ku pitir ji wê ku rêkxistina hizbekê bi bizavek bû. Bizaveka giştgîr bû tê de Xrîstiyan tê de bûn, tê de Turkuman tê de bûn, Turkumanên Kurdistanê tê de Carna Ereb tê de bûne, doxtorên me, kadrên me yên fenî gelek jî Ereb bûn, ji Cunûbî hatibûn we cihê xwe digirtin. Yek li serkirdeyên mezin ên ku serokatiya şerê Hindirîn kir, Çiyayê Hindirîn, yek jî camêreke Ereb bû. Vê gavê jî li nava me de dijî. Fermandeyekê bi hêzê vê qehremaniyê bû li wê dirê. Ji vê şoreşê ji aliyê fikrî ve hind xwe fireh kiribû ku bikaribe hemû hizr û fikr û çîn û alî û eşîret û nizanim pêkhatên civakî, dînî, neteweyî hemûyan bi xwe ve bigire. Heta wî wextî xirîstiyanan çi rêxistinên siyasî nebûn. Hemû di nava şorişê de bûn we şehîdên wan hebûne we ku çawa min vê gavê behsê şehîd Hurmiz Melek Çeko kir we Yunan nizanim komeka şehîda vê gavê Margaret ewa nayêne bîra min yanî komeka însana di rêzên şorişê de bûn ku rolên berçav jî hebûne Kak Franso Herîrî rehmetî wî wextî ji Hizba Şuyuî hat elbete û kete serokatiya Partî Demokratî Kurdistan jî da. Evana heta wî wextî şoriş bibû hêlîna hemêzkirina hemû ew kesên ku ji zulm û zordariya rejêmên Iraqê direviyan dihatin. Me jî îstîfade ji zanîn û hişyarî û şiyanên wan ên teknîkî, eskerî, siyasî dikir. Wan jî emniyeta xwe diparast û ji bilî wê baweriya xwe li dijatîkirina rejêma dîktatoriya Iraqê piyade dikirin. Yek belê yek ji taybetmendiyên esas hemîş tevgerên partî û şoreşên yên yên Kurdistanê hemî perçeyan di tarîxê de jî îro jî ew mesela neteweyî û sekulerîzma ku heye yanî em bêjin gelek cara tevlî ku yanî gotina tevgerek hineka dijminên ew ê gotina eşîrtî û Mela Mistefa şêx e û mela ye û nizanim eweka îslamî û lê yanî evana hemî jê dûr in mirov dibîne yanî tevgereka sekuler e ku wekî yê dî yanî bi rastî jî yanî ne wekî em bêjin taktîk di kultura xweşbînî yanî kultura xweşbînî kultura sekulerîzmê kultura ku hemû dîn û mezheb yanî qîmeta wan wekî heve bi hev re bijîn mirov pir xweş di tevgerên kurdî de bi taybetî di a şoreşa Kurdistana Başûr de dibîne ku yanî li hemberî hemî pêkhateyên ê ku ne misilman bû û biratî û dostanî û daxwaza azadiyê ji bo wan wekî din mesela ku tevger yanî kurd tevgera kurdî bi xwe yanî bi şiî û sunnî û êzîdiyên xwe yanî bi hemî pêkhateyên xwe mezhebî û terîqet û eşîrên xwe yanî miamela li gel hemî wek hev yanî wek birayetî ev xweş tê dîtin yanî Ev piçekî jî taybetmendiya îslamiyeta nav kurda ya civakî ya kulturî ye ku yanî ne tûj e, ne req e, ne em bêjin paradîgmayeka siyasî ya ku taktîk bike û piştre hemî bawerî û mezheb û ya felsefeyê din têxe bin ewa xwe. Çimkî yanî ev îslamiyeta wekî îxwantî û nizanim IŞID û yan DAIŞ û ev yê paradigmen yên îslamîst yên din yanî ne taybet tu taybetmendiyeke wan a yanî yê civakî ji Kurda tune yanî ji derve hatine hatine nav civaka Kurda hinek hêzên hinek projeyên siyasî ew anîne mev dibîne. Yani ev di Kurda de tune wekî ew e yani her kes dînê xwe bi rastî li gor dînê xwe ye Müslüman Müslüman e baweriya wan bi wan tê ji xwe re dike lê ema qasî dînê xwe îhtirama wan bi ê dinê jê ye. Ev ev gelek xweş di şoreşa Kurdistanê di Mistefa Berzanî de yani di wê felsefe û baweriya wê ya Îslamê de pir xweş tê dîtin yani. Bi heqîqet qenciya tesewufê gelek li ser dînê Îslamê heye ku îrfan û tesewuf nebûya dînê Îslamê dînek dibû wekû ewa DAIŞ'ê anî. Eşek tenê hizir li cîhadê, li sebiyê, li qetlûamê, li kuştinê, li girtina welata, li vana. Guherîn û cudatî û ferqîtiyê na qebûl nake belê. Tehemula wê tune ye. Tasawuf bû sebeb ku Îslam hinekî kehî bibe bê aliyê însaniyetê, bê aliyê fikir, bê aliyê mudarakirinê, bê aliyê yekûdu qebûlkirinê, bi taybetî jî ku cenabê Barzanî ji medreseyeke tasawufê derdiket, ji malbata wan e di tarîxê de ji terîqeta Neqşebendî bûn û vê gavê dewam dike di nava wan de bi awayek ji awayan li ser terîqeta Neqşebendî bûn. Eva welê dikir ku însan hevûdu qebûl ke ew tolerans û hevdu pejirandin di nava civaka wan ya Barzaniyan de we ji wê dirê belavî nav Kurdistanê bû. Ez ê tiştekî bi we bêjim yanî di vê karesata ku li Şingarê çêbû em hemû dizanîn di dirêjayiya dîrokê de 72 ferman û Êzidî dîroka xwe de tesbît kirine 72 ferman û qirkirin bi serê Êzidiya hatine. Her carê jî Êzidiyan ji bilî Xwedê û ji bilî çiyayê xwe cihekê diyê wan nebûye. Belku gelek caran jî. Dewletên serdest wekû Osmaniyan, Kurdên misilman jî we melayên dîndar jî bi kar anîne, melayên Kurda jî gotine Kurdan herin digel artêşa Osmanî herin ava kafirin jinê wan bînin malê wan bînin ya eger eger eve jî nekiribe lê qet alîkariya Êzidiya nekirine. Eva cara yekê ye di dîroka Kurdistanê de, di dîroka Êzîdxanê de karesateke wisa mezin diqewime bi serê Êzidiya tê lê vê carê Êzidiya bo cara pêşî Welatekî wan heye, miletekî wan heye, hikûmeteke wan heye û eve cara yekê ye di dîroka gelê Kurdistanê de di van 1400 sala de mela bê ji te milet derê mizgeftê xwe, derê camiya vekin, derê dilê xwe vekin, derê malê xwe vekin, Êzidî birayê we ne bihewînin. Qet eve rû nedaye di dîrokê de. Hemî gava mela gotiye Êzidî kafir in, Êzidiya bikujin, Êzidî eve ewil car e. Eslê vê digere vedigere bo perwerdeya cenabê Barzanî û malbata Barzaniyan di nav vê civakê de ka çawa gihande qonaxekê ku dîndarê me bizava alîkarî kirinê bike. Eva bi rastî jî divê gelê me muqeyed be xwe neêxe, xwe xebata xwe tesik neke, teng neke li ser wê ku aya em xebateka çînayetî bimeşînîn yan xebateka oldarî bimeşînîn, xebateka teorî bimeşînîn. Em wextê teoriyeka teng datînîn bo bizav û bo azadiya xwe, em beşekê mezin ji civakê, ji şorişê davêjîn derê, qalibekî datînîn. Her kes kete qalibê me de, çarçovê me de, eva ew e kêr tê, êdî jî kêr nayê, divê em wî bibirîn û bavêjîn. Hetanî vê gavê yanî em muhtacî îmkanên wan kesayne yê ku kirêkar û polorîter in, yê ku çep difikirin, yê ku dîndar in, nimêja dikin, mesîhî ne, musulman in, êzidî ne, çi tişt in, em muhtacî her îmkanên gelê xwe ne ku bê nava kanala şorişê de vana kanalîze bikin, vana yanî têxîn şorişê. Kesek ji me zêde nîne. Hîç hizreka Kurdistanê li me zêde nîne. Şerê ku em vê gavê dikîn bi heqîqet li ser teoriyê, li ser fikrê ev e şerê piştî dewletbûnê ne. Em ku dewleta kurdî datînîn, çarçovê xwe diyar dikîn, serbixwe dibîn wî çaxê mecal heye em şer bikîn ka aya dewleta me sîstemê wê çawa be yan çawa nebe wî wextî mumkin e nava welatê xwe de em bibîn dewleteka îslamî, em bibîn dewleteka komûnîstî, em bibîn dewleteka lîberal, em bibîn sermayedar, em bi ka çawa çi sîstemekî datînîn dabîn. Belê mirov dikare bêje cara pêşiye belkî ewende eşkere û diyar di têkoşîna rizgarî û azadiyê de xwîna Kurdê Sunî û Şiî û Misilman û Êzîdî û heta ew pêkateyên file tevî hev bûne û bi hev re herikiye. Ew ew nema ji hev ew xwîn nema ji hev cuda dike em hêvî dikin û daxwaza me ew e hêviya me jî ew e îro hêviyê me di wê rê de jî xurt in ku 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 li ser vî esasî bi hev re jiyan her ku here xurttir û pêşetir biçe. Baş e mamoste saetek û tiştek nêzî 10 deqe programê me çû em ê yanî dor saet û nîvê em ê xwe eger ew be em ê xwe mehdûd bikin. Em loma ez dixwazim werim hinek pirsê dinê. Di vê navbênê de ez bo temaşevana jî bêjim yanî eger pirsê wanî pir ew hebin tenê pirs yê hevalê rejiyê jî bira lê miqate bin wextê me zêde tune ye çunkî em karibin dûr û dirêj bersîva bidin ya jî bersîvê şîroveyan bidin. Eger pirs hebin bira bikin em ê dawiyê de pirsên wiha çend pirsên pir jî na çend eger hebin çend pirs jî em ê ji mamoste Elî Ewnî bikin û em ê bixwazin yanî piştî nîv saetê xilas bikin. Mamoste ez em bi kurtî werin ser ew ê ev peyman Tebî hatibû îmzekirin, çar sala de diviya hemî tetbîq bibe lê nebû. Çawa bi çi, çi encam da? Yanî çi bû? Yani resmî rejimê çi kir? Çawa bû? Çima di 74ê de ji nû ve şerekî dest pê kir? Yanî kîjan bûyer bûn sebeb ku ev şer ji nû ve 74a de dest pê kir? 74, 75. Yek wekî çawa we gotî ew alên ku Serokatiya Şorişa Kurdistanê digel hikûmeta Iraqê li ser îmza kiribûn, ew lê paş paşgez bûn û ji aliyê xwe bê ku em razî bîn îlanek kirin. Ev û bi kêfa xwe xelk birin li cihê şûna nûnerê me danîn li wê derê û şorişê jî eve qebûl nekir. Îzafeyê wê li ser Kerkûkê jî amade nebûn hîç rêkeftinekê li gel me bikin. Yek dibêje wala gotiye nîvî didîn we çarêkeke didîn we Barzanî qev Barzanî nikariye tenazul ji Kerkûkê bike bi hîç awayekî lê ew çîroka nîvî û çarêkekê filan ew rast nîne Be'siya me jî dizanî Be'sî rast nabêjin. Tiştê ku me got em bêne ser behs bikin ka çawa Iraq hate vê qonaxê Sebebek jî ev e bû ku hatiba rêkeftina yazdehî Adarê cîbecî bikiriba wekî xwe digel şorişa Kurdistanê rêk bikeftana hetanî Iraq tûşî van hemû karesatên mezin nedibûn. Iraq, hikûmeta Iraqê bûyê ku hiqûqê gelê Kurdistanê nede, çû tenazul ji Şetul Ereb kir. Ji hidûdê xwe yê avî digel Îranê kir. û bû sebeb yanî şerteke wan ew bû şah jî li me bixe û yê dî jî rê li me teng bikin miletê me bixeniqînin wan ew imtiyaza hinde mezin ji axa Iraqê da şahê Îranê. Wexta şorişa Îranê çêbû û şah nema Saddam dît ku hikûmeta Îranê lawaz e got firsete ku ez biçim Şetul Ereb bistînim careka dî we Iraq tûşî şerê 8 salî bû wêraniyeka geleka mezin çêbû 1 milyon însan ji her du alî hatin kuştinê we îmkanên Iraqê yê iqtisadî gelek ketin Iraqeka zengîn bû Iraqeka deyndar. Wê ku vê tewîz bike, wê ku ji vê deyndarî û feqîriya xwe derkeve rabû êrişî ser Kuweytê kir ku ji wê derê pare û neft û îmkanên Kuweytê bi dest bîne ji ber ser wê ku tûşî şerê 8 salî bûbû. Bû sebeb ku koalîsyon yan hevpeymaniya nêvdewletî çêbû şeqeka wesa li bin guhê Saddam û Iraqê dan heva 30 sal e Iraq qulîpanka ve dide li ser serê xwe teqleyan lê dide û heta vê gavê îstîqrar nebûye. Û ez bawer dikim hikûmeta vê gave Iraqê jî vê rêkeftina me û wan li ser federaliyetê îmza neke yê hindî dî bikeve nav tengastiyê de we xwe berev lawazbûneka zêdetir eger nebêjim parçebûnê bibe ku umrê vê Iraqê hêdî hêdî ber bi dawiyê diçe we Şîe û Sunnî her dok vê gavê di merheleyeka geleka dijî hevûdu dane Şîe û Şîe va kêr û satûra li ser li hevûdu tîj dikin we em jî ku em dibînîn yanî rêkeftineka tifaqek ser astê Iraqê de nîne. Lewma ez dibêjim ev rewşa niha Iraq tê de berhemê wê ye ku li rêkeftina 11 Adara sala heftiyê cêbecî nekirin ku rêkeftina 11 Adarê cêbecî bikirana Iraq tûşî van hemû karesatên yek li pey hev nedibû enfal çêbû, kîmyabaran çêbû, me jî zirar kir, wan jî zirar kir, we Saddam serê xwe bir ber qinarê û çû sêdarê îdam bû. Nema çû belê de. Em em ê encam ê ê ku hatine tesîra wê li vê bikin. Wê wextê wekî cenabê te jî behs kir, yanî ew madde cîbicî nekirin û gav bi gav yanî tu carî ji dil ji xwe qebûl nekirin. Ji şûna wê xwestin wekî wekî eweka daxuyaniyeka yekalî nîşan bidin û madeyê cîbicî nekirin. Di wê demê de meriv dibîne yanî wekî yanî naxwaze şoreşê muxatab bigire û bi wan re wan qebûl bike ji dil û can. Heta hinek partiyên din a wan bi xwe ava kirin yên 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 bi xwe ve girêdayî û hikûmetên bawer yanî hikûmetên îdarî jî xwestin li Hewlêrê ava bikin ê bi xwe ve girêdayî tişt miştê wiha jî kirin yanî ji bo Kurda perçe bikin û em bêjin şoreşê pûç bikin û ji armancê xwe bi dûr bixin. Tiştê wiha jî bawer dikim bûn ne? Di parçebûna sala 66ê piştî Mam Celal û Îbrahîm Ehmed li Barzanî cuda bûn, ew rabûn partiyek çêkirin û yekem car bi navê Partî Demokratî Kurdistan bû li wê derê. Pişt re wexta danûstandinên 11 Adara sala hefteyê çêbû digel rejîmê yek ji şertên Barzanî ew bû ku ev hizbe Saddam hez dikir ku ev e bên qebûlkirinê. Barzanî neçû bin barê got ev hizbe divê xwe hilweşînin, êlana xwe bikin û ew fewcên we yên çetatî ev ê ewana fursan digotine, cehş digotine, çi digotine hilweşînin û hêza pêşmergeyê bi resmî lewma min tekîd li vê xalê kir. Lê pişt re rabûn Be'siya bi xwe wekî çawa min got wan bawerî bi rolê partiya pêşeng hebû yanî dixwastin hizbek li pêşiya hemû hizba be yê dijî li pey wan biçin ew serkêş bin ew rêber bin ew fikre diyar e avangardin çi dibêjin li Sovyetê jî partiya komûnîsta bawer dikim eynî fikir hebû bo çêkirina Nasyonalizma hişka a modernîst jî Jakoben ku dibêjin Kemalîst welê bûn, Be'sîst welê ne. Ew yanî hemî hemî ji eynî ji eynî ew ê tên yanî partiyên komünîst yanî alîkî çep e û yê dinî ji aliyê rastê vê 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 reqîtiyê û dîktatorî û yekdestiyê ne belê. Em neçûn bin barê vê daxwaziya Be'siyan. Be'siyan dest pê kir Partiya Demokrat ya Kartonî çêkir û sekreter bû çêkirin. Partiya Şorişgêran çêkir li wê derê ya kartonî elesas eva nûnerê Kurdan e. Xelkên lîstok kirin nava wê meclisa teşrîfî û ew da min rehmetî Mela Mator dît. Mela Mator di şorişa Eylûlê de kadreke têkoşer yê yê berçav bû. Baş teslîm bû bû hevalê Be'siya we ket wê meclisa teşrîî. Min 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 gote mamosta ez dixwazim bizanim ka desalata meclisa teşrîî di wextê ku em li vê çiyê bûn û hûn li vê derê li bajêr bûn meclisa teşrîî ya we çi desalata wê hebû? Mela Matur bo min digot, digot em meclisa teşrîî rûniştîn me dixwest melayê vê mehelê neqil bikîn meheleka dî got şurtiyeke em nê qebûl nekin. Got hemû meclisa me ya parlemana me ya qanûniya herêmê nikarîbû melayê ji vê camiyê neqilî wê camiyê bikin eynî bajêrê jî da. Polîsek niyetê gotî zora wî ji me zêdetir bû. Êca hineka yanî perê baş bû, jiyana wan xweş bû, quweta wan nemabû, nedixwestin bêne şorişê, tehemula derbideriyê nebû, bêhîvî bûn. Man got em em nanê xwe bixwîn û êdî serê me rehet baştir e. Komek van kes hema Taha Muhîdîn Me'rûf yek ji endamên serkirdayetiya partiyê bû lê paşî çû xwe teslîmî Behsiya kir. Yek ji wan ew Mela Mator bû, Şêx Îsmaîl bû, komeke wan hatine xwarê û nehatin şorişê. Yani mirov dikare bibêje ku yani ew ber bi dîktatoriyê çûna rejimê ber bi dîktatoriyê û înkarkirina wê peymanê û cîbicînekirina wê yani eqwas pêş de birin ku jê dûr ketin ewqas jê dûr ketin ku yani ne ku tenê bi awayî man bû wek êrîşekê jî bû wekî tengavkirinekê jî li ser Kurda heta derekê yani wekî Kurd mecbûr man di 74 75 de careka dinê rakin çek û dest bi şoreşê bikin yani welê xuya dike nizam çi dibêjî cenabê te çi dibêje. Belê tenê eve nebû Diyar bû ku Kissinger jî di ew raporta Pike de eger bixwînin diyar dike ku yanî glopa kesik bo Be'siyan hilkiriye ku pirsa Kurda li vê derê bisekinîne dû ew rêkeftina şeşî Adara sala 75ê ya ku li Cezayir kirin li ewa kombûna OPEC bo şahê Îranê û Saddam wî çaxî çûbû wê civînê dige bi navbeynçiyatiya Bûmedyenê. Bûmedyen û Boteflîqê her du her du bûne wesît vê beynê de Şah û Saddam gihandin hev hev û du we quwet danê destek danê hikûmeta Iraqê xwe bihêz dît çunku ji Saddam dipirsin hûn çima ew ew bûn we çûn digel Kurda hûn rê keftin Saddam gotbû di mexzenên me de êdî çek nemabû em şer bikîn. Em mecbûr man wê wê ew ê bikîn. Em jî ji vî alî lawaz bûbûn, miletê me jî lawaz bûbû, gundê me xirab bûbûn, jiyan wêran bûbû, em mecbûr bûn. Em her du alî geşt bûne wê qonaxê, wê qenaetê divê em rêkeftinê bikîn. Lê bi awayekî giştî wek min got hem li ser astê fikrî Be'siyan, Be'sî gelek tûjtir bûn ji ji Kemalîstên Tirka bo bo hizra Be'siya. Ewan du serokatî hebûn. Hizba Be'sî qiyada qewmî hebû, serokatiya neteweyî hebû ya rêberî neteweyî bû. Hemû welatên Erebî Hizba Be'sî çêkiribû. Û qiyada Qutrî jî hebû bo Iraqê bû. Ewa bo nava Iraqê îdara Iraqê dikir. Eva dî perê Iraqê dida Be'siyên welatên dî. Meselen li li Urdunê hebûn, li Tûnisê hebûn, li Mexrîbê hebûn, behsî di nava rêxistina çi bi navê veşartî çi eşkera li Sûdanê hebûn, li Somalê ew welatên ku Ereb in li her derê Hizba Be'es hebû qiyada qewmî çêkiribû bi wan e. Yanî mebesta min gelek tund bûn, wana hizra hindê nedikir çunku digot umme erebîye wahîde yê digot miletê Ereb yek e. Rîsaleta me, peyama me, peyameka, peyameka nemir e bo herdem e. Nizanim şiaratên ecîb û xerîb bilind kiribûn. Esasen bawerî bi mafê me nebû. Bêja tu bibîne ku xwe jî bi quwet bibînin û me jî lawaz bibînin. Me jî nava xwe de kêşeyên dî jî hebûn. Yek şorişê dergehên dî nebûn bo welatên derve. Kesekê harîkariyeke îstratejî yan peyman hevpeymaniyeke îstratejî digel me amade nebû li gel me mor bikin. Her kesê dixwast wekû tektîk, wekû wereqeyeka leyîstinê digel şorişa Kurdistanê û heta vê gavê jî digel Kurdistanê bilîzin û Kurdan dijî vî û dijî wî bikar bînin. Me dozekê hem kirêgirtî û xulamê vî welatî wî welatî vî dewletê wê dewletê nînîn. Em xulamê miletê xwe ne, em hatîne miletê xwe rizgar bikîn. Lewma ji pa çima hûn alîkariyê ji filan werdigin, çima em dijî kesê nînin. Kî alîkariya me bike em memnûn î. Efxanistan dide me, Rûsya dide me, Îsraîl dide me, Çîn dide me, Tirk didin me, kî dide me bila bide me. Em memnûn î. Her kes çek bide me, em ê jê ji xwe bigirîn û em ê bikîn. Durust nîne şor we wî çaxî jî ev e bo ku şoriş Belê belê. Neke bo bo wê dijwartî û tîjatiya ku Be'siya dixwastin îrada me ji me bişkênin. Paşê jî diyar bû enî hizbên wan ên kartonî qet nikarîn alîkariya Be'siya bikin we nikarîn bibin reqem jî nav gelê Kurdistanê de. Em li çiyê jî bûn wexta me bo gazîkirina welatiyekî li Bexdadê me şandiba pêwî dihate çiyê bi rêyên qaçax ew bi qaçax dihat heta xwe digihand baregahên me me mehkema wî yan bila bêjin tehqîqa wî lê kolana wî me li gel wî dikir û yan rênimayiyên ku me viya ba bidanê me didayê wî hemû ew xer metirsî û kemînên Be'siya û polîsên emniyet û muxaberata Iraqê derbas dikirin çimku dizanî şorişek heye xudanek heye li çiyê. Belê rast e mamoste yanî mesela siyasetan hêzên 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 super û hêzên dewletên cîran û piştgiriya wan ji Kurda re tim yanî ser esasê berjewendiyê wan yanî her dewlet ser berjewendiyê xwe ne ama ama van dewleta yani di tevgera Kurdî de li hemî wextan û taybetî li vê derê jî yanî di dereceyeka ku yanî etîk û exlaqê xwe wenda bikin Karibûne yanî pişta xwe bidin şoreşa kurdî ya jî li ber çavê wan gava kurd di bin zilm û zor û kuştin û lêdaneka cenosayda de gelek mezin de bin. Yanî çi Sovyet, çi Amerîka, çi Îran, çi Tirkiye ya ê din karibûne yanî çavê xwe bigirin û ya pişta xwe bidinê ya dijminatiya wê bikin yanî her çi lazim bûye mirov dibîne dike. Yanî mesela ew di destpêkê de ku Sovyetê dixwest Yani dostaniya xwe li gel rejima Iraqê pêş de dibir dixwest ber bi tifaka li gel wê pêş ve biçe û pirsê xwe çareser bike. Piştgiriya Kurda ta dereceyekê dikir ku yanî li gel li gel Bexdayê li hev bên. Lê ema eynî şoreş û eynî serok û eynî ku peyman yê ku îmze nekirin yê ku înkar kirin tevlî ku rejim bû Em bêjin Kurd mecbûr man careka dinê dest bavêjin çek û şoreşê bikin. Mirov dibîne yani navbena 74 75 Sovyetê piştgiriya xwe jê jê berda heta dijayetiya şoreşê kir û partiyên komünîst û yê dinê. Wê çaxê mesela peywendiyên dijayetiyên hê zêdetir yên hudûdî ya jî yên ser erdê yên navbera şah û yani Îranê û Iraqê de anî nuqteyekê belkî Kurda ta dereceyekê îstîfade kir ji bo çûn hatina di ser rêya Îranê re hinek îmkanên maddî û belkî hê çek jî belkî di wê çarçewê de Amerîka em bêje hinek derfet bo bo Kurda yanî ji bo karibe wê rejimê zeîf bike ne ku yanî heta dawiyê Kurd mafê xwe bistînin. Û piştre jî em dibînin di demeka gelek kurt de lê armanc esasî ew e ev ê ku piştgiriya şoreşê dikirin, ev ê ku dijminatiya şoreşê dikirin yanî hêzên superê ê navnetewî ew bûn ku Îranê û Amerîkayê Îran û Iraqê li hev bînin, peymanekê bestin û ji bo wê tevgeriyan wekî cenabê te jî behs kir bi minasebeta OPEC'ê, civîneke OPEC'ê bi serokatiya Serokkomarê Cezayîrê Şah ê Îranê û Sedam anîn ba hev, ew li hev anîn. Bawer dikim gelek tawîzên mezin li ser hudûd yanî mintiqa Xelîcê û derê din Sedam dan Şah ji bo ku yanî alîkariya xwe ji şoreşê bibire û rê li wan bigire û da ew bê hilweşandin. Yanî komployeka bi vî awayî bû ku yanî ew peyman gava çêbû peymana Cezayîr wekî komployeka navtewî yanî hem Sovyetê piştgiriya wê kir hem Amerîkayê hem Rojhilat hem Rojava yanî Kurd cardin tenê man yanî rût man tenê man di demeka eqas kurt de tevî ku yanî rejim ewende neheq bû ewende yani înkar kir û ma yani mesela paşgêzkirina ji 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 peymanê ev tişt çêbû yani peymana Cezayirê. Mamoste em hêdî hêdî ber bi dumahîkê de werin. Niha ew xilas bû peymana Cezayirê jî komplo çêbû şoreş wê çaxê têk çû gelek darbeyeke mezin tevgera Kurdî li Başûr xwast û Mela Mistefa Serok Barzanî çû Îranê, çû Amerîkayê li penaberiyê rehmet kir. Tevgera Kurdî gelek yani hinek teslîm bûn, hinek derketin derva. Yani darbeyek gelek mezin bû. Lê yanî tevgera miletê Kurd piştî demeka kurt piştî 75 cardin rê ketû û têkoşînê cardin dest pê kir û em hatin ev bûyerên vê dawiyê em yek û yek li ser wan nasekinin. Lê îro em gihaştine vê nuqtê ku yanî li başûr em dibînin yanî sîstemeka federalî heye tevî ku hê peymanên ku hatine bestin li gel rejîmên Bexdayê li gel hikûmetê Bexdayê kî diçe û kî tê hê jî peymanên xwe yanî ew cî bi cî nakin yanî yek aliyê yani bûye destûr cî bi cî nakin peymane cî bi cî nakin rûdinên hikûmet di budçeya de cî bi cî nakin di avakirina hikûmeta de cî bi cî nakin hê jî ew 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 tişt ew ew problem û bêçarserî ku yanî Teban ev ya gelek ji potansiyel û dînamîzma gelê Kurd a ku karibû bidana avakirina welatê xwe û pêşvexistina miletê xwe û azadî û aramiya hemî pêkhateyên Kurdistanê ji dêlva wê diçe dereka din û yanî nediyarî û perspektîf em bêjin nezelal in û rewşa navnetewî em bêjin tesîrê lê dike. Em hatin vê nuqteyê. Baş e yani em behsa îro nakin zêde ema yani tarîxa me de em îro jî bifikirin û tiştê berî wê jî bifikirin. Ewa rola ciyê şoreşa û peymana 11 adarê mirov kare bêje çi wiha çend xal yani çi destkeftî dane me ku ketiye tarîxê yani her çendî belkî otonomî bi kêr nehat û tiştnê dinê çêbûn ema li gel xwe jî gelek tişt anîn ku yanî nema radibin, nema wenda dibin, nema kes kare yanî bêje evana tune bûn yanî hene û hatin û wê her hebin. Belê em çi bêjin belê bi kurtî. Em cenabê te her tişt got yanî Saddam bi wê hemû gurûr û difinbilindiya xwe ve qe sereray ku peşîman bibû ji hemû naveroka îmzakiriya rêkeftina 11 Adarê wî bi xwe îmza kiribû ne Ehmed Hesen el Bekr. Ew bi xwe hatibû. Vêca jî qe Saddam nikarî bêje ku min rêkeftina 11 Adarê îmza nekiriye. Yanî nikarîbûn bêjin eva wesî belgenamek nîne û ev belgenameye bûye belgenameyeka yanî di nêvdewletî jî civakê nêvdewletî vê gavê li ser Iraqê hesab dixwaze dibêje hûn we destûrek heye we anayasayek heye ku bo rêvebirina Iraqê hûn çima wan madeyan cêbecî nakin? Berî çend roja min gudariya raporta Jeanine Plasschaert nûnera Neteweyên Yekgirtî ya nûnera sekreterê Neteweyê Yekgirtî Iraqê kir, di wê derê de behs dike, dibêje pirsgirêkên Kurdistanê û Iraqê pirsgirêkên siyasî ne, ne pirsgirêkên teknîkî û îdarî û meseleyên malî û eve ne. Ew ji aliyê siyasî ve naxwazin Herêma Kurdistanê pêş ve biçe we hemû jî vedigerin bi wê ku hikûmeta Iraqê ji 2005 vir de pirrî madeyên destûrî yên Iraqê ku muhtacî dariştina qanûn û yasayan bûne neha neanîne parleman qanûna bo çêke. Pir gelek madeyên destûrî hene ku xwendinên cuda cuda hene. Kurd bi awayekî şirove dikin, ew bi awayekî şirove dikin. Naçine jêr barê, ew bi dilê xwe şirove dikin. Kurd jî aliyê qanûniyê wê didin yasazanan raporta wê raporteka bi awayekî giştî raporteka geleke cidî û baş bûye li ser rewşa Kurdistanê we me jî ew dixwast ku belê pirsê me ew Yani meriv dikare mamoste meriv dikare bêje ku yani tevî ku Seddam rejima Bexdayê ew peyman red kir cîbicî nekir lê ema mirov dibîne di qada navnetewî de warên yani şer'iyê navneteweyî de di tarîxê de ew peyman şer'î ye yani şer'iyeta xwe tevî ku red Seddam eqas red kir û cîbicî nekir û heta careka din şoreş dest pê kir lê ew peyman ji alî dinyayê ve ji alî hemî kesan ve însanê pispor û UN û ciyên yasayî ve wek peymaneka resmî û şer'î tê tê qebûlkirin yanî welê xwe da qebûlkirin yanî tevî ku Seddam wê welê nexwest jî. Mirov kare welê bêje ne? Bêguman wesa ye, dinya milkê xorta ye. Peyman gerçî resmî ne ji aliyê civaka nêvdewletî jî ve tê wekû belgenameyeka fermî tê nasînê lê dinya wek milkê xorta ye. Vê gavê Rûsa karî biçin Krîm bistînin standin. Hatin Abxazya û Osîtya ji Georgia standin standin. Îş bûye wisa vê gavê bi quwet Tirk ketîne Efrîn birine çi dewleta Sûriyê nîne yan çûne Lîbya girtine cihê xorta ye. Ew tiştek e û qanûnên nêvdewletî tişteke dîn e. Belge namirin, belge resmî ne her wext. Civaka nêvdewletî bikare xwe ser ji nû organîze bike, xwe rêk bixe û çêkeve, car vê ev belgename wê şerîyeta xwe ya qanûnî werbigirin. Niha jî hikûmeta Iraqê ji rast e naxwaze federaliyetê wekû em dixwazin cêbecî bike lê belgeyekê resmî ye wekû çawa min got yanî giringiya rêkeftina yazdehî Adarê ew e ku eve cara yekê ye Şorişeka me amancekê bi xwe bide diyarkirinê û ew bigihîje wê amancê jî. Şorişên me yên berê amanc dabûn ber xwe lê mixabin li nîva rê hatin serjêkirinê, hatin şehîdkirinê şorişên me. Ev e yekem şoriş e. Gotin otonomî bo Kurdistan we di tûlê van neh deh salên şorişê de hikûmet mecbûr kirin anîn wê qonaxê ku otonomiyê îmza bikin. Ev e yekem rûdan e di dîroka me de. Ji bilî naveroka wê ka çiqas meselen êdî hikûmetên piştî Sedamî hatin nikarîn ji we tiştê ku Sedamî gotine kêmtir bêjin, mecbûr in yan zêdetir bêjin yan bi kêmanî ve wekî wî bêjin. Ewa dergehek vekir bo wê ku rejêmên dûr de jî bên eger li ser kaxezê jî be pitir bidin kêmtir nedin. Eva dergehek vekiriye. We dibe ku tesîrê li welatên dî jî bike. Lewma jî em dibînîn Tirkek li ser pûleka berîdê Tirk ewha dîn û har bûne, Îranî wisa dîn û har bûne. Dizanin her guherîneka li başûrê çêdibe ew li wê derê tesîrê li wan jî dike. Mecbûr in digel wî beşê Kurdistanê, wî beşê gelê Kurdistanê ku li bin destê wan hatiye dagîrkirinê mudarayekê bikin, çaksaziyekê bikin. Rast e em wan çaksaziyên di dewleta Tirka de çêbûne em kêm dibînin, biçûk dibînin, nabînin. Lê Tirk jî mecbûr bûne kêm zêde hinek tişta bikin. Kengî serokê dewleta Tirkiyê hatiye gotiye Kurd hene. Ev e mecbûr bûn bêjin Kurd hene. Kengî hazir bûne bêjin televîzyoneke bi zimanê Kurdî vekin. Min meqbûzên Tirka hene xelk daye cezakirin. Rojnama Tirka heye ku gotî her kes bi zimanê xeyrî Tirkî xeber bide mebesta wan jî Kurd in. Em ê wan ceza bikin. Heye vê gavê rojnameyên wan ez paşê înşallah bo te jî Belê em vegerin ser peymanê wextê me jî teng bû em welê rola wê yani yek jê me got şer'iyeta wê yani çunkî neket tenê belge lê hema şer'iyeta wê bûya wayî çê bû ku mesela ew peyman ya jî ew gavên ew daxwazên heta îro ku hat heta heta destûra îro a ku yanî destûra Iraqê yanî hemiya kêm zêde xwe li ser wê bingeh girtin û hemî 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 li ser wê berfireh bûn û hê zêde bûn û geştir û rêk û pêktir bûn. Mirov welê dibîne yanî zincîrek heye ku bi heve girêdayî ye aniye roja îro di van di van daxwaz û peyman û destkeftiyan de mirov kare bingehê wê wê peymanê bibîne yanî ya ya eşaş im gelo. Bêguman Kak Murad ez vê gavê fikir dikim dibêjim Be'siyan yan Iraqiyan li ciyekî xelet kirin we xeletî li pey xeletî li pey xeletî Iraq kişandiye vê qonaxê. Divê gelê Kurdistanê jî biçe muracaa bike li wê lehza tarîxê ka li kî derê şaşîtî kiriye heta vê gavê em dikevîn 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 diçîn. Bêguman ev destkefteke em li ser vê ewa xwe ava bikin, fikra xwe ava bikin, hereketa xwe ava bikin, ev nuqta me ya geş e. Em ne li xel şaşîtiya dest pê bikin, ji vê başiyê dest pê bikin. Ev federaliya ku li Başûrê Kurdistanê çêbûye qonaxên dî jî li pey xwe bîne, çunku Ereba li ber nîne vê cêbecî bikin. Wekû çawa Saddamê nedixwest otonomiyê cêbecî bike, eva naxwazin federaliyê cêbecî bikin. Eva îla Iraq parçe bibe, eva Iraqê bibin parçebûnê. Belê. Wekî din mesela mirov dibîne otonomiyek yanî eger wan têra xwe nexwest û alîkarî nekir û xwest rakin jî lê de facto tiştek çêbû, dezgeh çêbûn, xwendegeh çêbûn, kovar û rojname û kitêb û radyo yanî ew ê şoreşê yanî bi xwe re şiyarbûn û em bêjin geşbûn û pêkhatina şiûra miletê Kurd, em bêjin kultura miletê Kurd yanî milet ber bi xurtbûnê, pêkhatinê, geşbûnê de kir ku heta îro ew jî tê. Yanî ev jî di wê meselê de heye ku yanî wê peymanî û otonomiya piştî wê û têkoşîna berî wê ev tişt jî anîne ku yanî tesîra wê ne tenê li Başûr e, li hemî perçeyê Kurdistanê ku bûbû wekî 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 lambeyekê wekî meşaleyekê ji bo hemû perçeyên Kurdanê yanî hem şiûra wan zindî dihişt hem jî Yanî manewiyata wan, hêviya wan hemî li ser piya dihişt. Min li ser vî esasî çi çi dibêjî? Bêguman vê gavê Kek Murad divê hereketa me em wisa bixwînîn ku ev federalîzme eva ku li Başûrê Kurdistanê çêbûye hîmê wê. Li ser wê otonomiya wekû çawa min got esasen wexta hikûmeta Iraqê peşnîwan bû ji cêbecêkirina otonomiyê. Cenabê Barzanî emir kir ji tîmeka pispor gotî bo me yasaya federalîzmê yan projeyeka federalîzmê amade bikin ev vê carê em bikevin danûstandinê digel hikûmeta Iraqê em êdî nema li ser otonomiyê danûstandinê dikin em ê biçin li ser federalîzmê danûstandinê digel hikûmeta Iraqê bikin. Çi qas ew bi kêma me razî nebin divê bên li gel zêdeya me rûnin we hikûmetên dagîrkerên Kurdistanê her çar parça bi wan bi rûmettir e, bi şereftir e digel vê jenerasyona siyasetmedarên Kurdistanê rêkeftinê bikin. Nexwe jenerasyoneka Kurda nifşekê Kurdan bi rê ve ye ku bi kêmtir ji serxwebûnê digel hîç welatekî nayêne nîqaşê. و dê ew yê bibin sebeb ku hereketeka heqxwaz ya aştîxwaz ya nerm ku di amade ye danûstandinê ye ber bi tundûtîjiyê bibin ve Rojhilata Navîn bikin agir. Em vê teşwîq nakin lê hikûmetên dagîrkerên Kurdistanê gelê me han didin ku em çav li taşnaqên Ermeniya û li li tîmên ewêdî bikin yanî em jî jiyana wan a teng bikin li va welata de. Yanî pûlek çi ye ku Reîscumhûrê Tirka şerm nake tê li dijî pûlekê. Esasê dewletekê ku bi pûlekê emniyeta wê bikeve xeterê nîşan dide ku xîmê wê li ser xerabiyê hatiye avakirinê. Hizra wan xelet e. Çima her tiştekê em ava bikin ew pê tengav dibin. Her tiştekê em bêjin ew pê tengav dibin. Ev e çi dewlet e? Çima Amerîka pê naheje? Her tiştek li ser emniyeta Amerîka bêje. Her tiştek li ser emniyeta Rûsyê bêje. Ev e çi dewlet e bi pûleka postê emniyeta wê dikeve xeterê? Belê rast. Baş e mamoste em hêdî hêdî ber bi ew ê ve biçin ber bi dawê ve lê berî wê ez dixwazim pirsiyarekê bikim. Yani wekî te cenabê te behs kir mesela vê vê qonaxê yanî hem wek qonaxeke gelek taze ye li gor qonaxên me yê berê bi wan daxwaz û serkeftiyên xwe û ku bû terefek û peyman îmze kirin û gavên pêşketî bûn û hem jî bûn bingehek ji bo ew têkoşîna ku heta îro tê dayîn, ew destkeftiyên ku heta îro hene. Loma jî yanî bi baweriya min jî ew e ku yanî divê yanî alimên me, dîroknasên me em yanî vê vê dewrê têkoşîna wê û peymanê û praktîka ku Kurdan meşand di wê demê de û gavên praktîkî yên ku rejimê weşandin yanî hinek tişt hene lê yanî her berdewam yanî em muhtac in ku yanî ew lêkolîn di wî warî de hê hê pirtir bibin da ew zêdetir bibin ders. Miheqeq kêmasiyê şoreşê jî, kêmasiyê însanê me jî, têkoşînên me jî, terefên me jî dîtinên cuda jî hene ew jî yanî bi awakî dîrokî yanî ne ku bin bingeh ji bo em bijî mewqifên siyasî îro lê lê ji bo tarîxa me ku em dersa jê werbigirin û em îstîfade jê bikin divê bên kirin. Yanî gelek muhîm e ji bo me û bi taybetî yanî cara pêşî di wê derecê de bi çavekî din ê ku yanî wekî miletek xwedan maf, têkoşîna wan heye, pêşengên wan hene, şoreşek bilind kirine di qada navnetewî de yanî gava em rojnameyên wê dewrê yanî yên yên Ewropayê yê dinya yê din behs dikin yanî hat naskirin bi wê menê jî gava em dewrên berî wê û dewrên wê bidin ber hev di wê derê de jî yanî wekî fenomeneka taze yanî miletek xwedan maf û xwedan şoreş îre xwedan îrade ku dixwaze mafê xwe bistîne hat xuyakirin. Eger di van ware de du sê tişta bê jî ev heye lê li gel wê berî ku ez ew bikim ez dixwazim em dawiyê jî rola Mela Mistefa Berzanî wek serokê neteweyî yê sedsala bîstê yanî roleka wî esas di vê têkoşîna wî ya vê demê de yanî xebata ku kiriye têkoşîna ku daye rêya ku nîşan daye xizmeta ku kiriye yanî anî wê dereceyek di nav miletê Kurd li hemû derê bû bû yanî serokekî neteweyî yê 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 sedsala bîstê û serokekî yekî di warê navneteweyî de yanî yekî rêz lê girtê bi îhtiram yanî çi ji balê dijmina çi ji alî dosta ve. Em piçekî jî piştre behsa Mela Mistefa Berzanî jî bikin. Serokatiya wî. Beg Murad Xên ji wê ku ewa cenabê te amaje pê kirî li ser astê nêvdewletî yan diger hikûmet ema di nava xwe gelê Kurdistanê de tesîreka gelek mezin ya rêkeftina 11 Adarê heye ku ji. Qonaxa piştî îmzakirina rêkeftina 11 Adarê însanekê nû li Kurdistanê ji dayik bû. Însanekê ji xwe bawer, însanekê bawer bike di keda xwe, însanekê ku êdî xwe şikestî nebînit, bizanitin ku belê sererayî ku îmkanên me kêm in, lê me kariye em dijminê xwe naçar bikin bê ser masê, ser mêzê li gel me rêkeftinê îmza bike. Ev e canibekê Gelekê başê şoreşa me ye ku divê em li ser vê wekû me bi aliyê psîkolojî yan bi aliyê ewa derûnî ve li ser rabiwestîn we şoreşa Eylûlê karî ku rêkeftina yanî tevnê civakê civaka Kurdistanê jî bişkêne ser ji nû û çêke. Berî şoreşê bi serokatiya Barzaniyê Nemir însanê Kurdî tenê di çarçova eşîret û malbata xwe de menî hebû. Însanekê ku mirovê wî kêm bûn qe nikarîbû tesîra wî li nava gundî di biryara gundî de di nava biryara eşîretê de hebû. Barzanî ji kesên bê eşîret, ji kesên bê kes anîn fermandeyên mezin çêkirin we di şorişê de rolên gelek mezin danê we bi rastî jî di serkirdayetîkirina şorişê de wan kesana dewrên xwe dîtin. Mena xwe Welê kir ku însan li dervey pêkhata eşîretê jî bi bê ku dijatiya eşîretê bike, rol dan xelkên ku bêkes bûn, bêpişt bûn, ew bibin serkirdeyên şorişê, ew rol dîtin. Barzaniyê Nemir bi wê corê fikra xwe bibû merkezek bo komkirina hemû pêkhatên Kurdistanê. Yanî kar dikir ku fitneyên civakî ewana ji bila bêjin ji holê rake û Wesa jî nîşan nede ku ev milet ew qal li pêşe destê vî miletî nagihîjê, reftarên wî, hereketên wî, di sadeyiya wî de yanî kultûrek bo me bi cih hêlaye. Eger em li ser wê rêbazê, li ser wê kultûrê biçîn, rêbaza Barzanî ew bû li gel miletê xwe de heta heddê xakîbûnê xwe dikir ax bo miletê xwe. Digot eger xurûrek hebe divê digel dijminên me be, digel dagîrkara be, digel miletê xwe çiqa mutewazî bî, çiqa xwe bişkênî ewqa mezinatiye bo te. Wexta yek çûbû ba Mela Mistefa got pêşmergeyan teedda li min kiriye, şeq li min daye, pere jî ji min standiye. Gotî eve perê te ha eve rûyê min şeqa xwe li min bixe. Edî ji vê zêdetir yanî mebesta min wî bi kiryar xwe nîşan dida şorişgêre ne bi teoriyan. Wexta Şêx Seîd Efendî muhtacê alîkariyê dibû ji vê dirê hewara wî de diçû. Wexta Şêx Mehmûd muhtac dibû diçû hewara wî de. Pêşewa Qazî muhtacî alîkariyê dibû diçû. Yanî bi pratîk bi kiryarên xwe wî kulturek nîşan daye ku ne bi dev, ne bi nivîsandin û ne bi çarçovê kitêb û teoriya lê bi kiryarên rojaneyên xwe em nîşan bidin ku em Kurdistanî ne, em Kurdperwer în. Li kî dirê Kurdistan muhtacî me be divê em li wê derê bîn. Ne bi dev. Li gel wê xebata mezin wê nefspiçûkiya ku yanî xwe parçeyek ji miletê xwe ji pêşmergeyê xwe ji şivanê xwe ji gundiyê xwe mirov bibîne ku nefsmezinî bi mirov re çênebe ku îro gora wan jî yanî mirov gava bala xwe di ew ew nefsbiçûkî û ew sadeyî û ew ew îhtîşama ku di wê ewê de xuya dike di wê biçûkayiyê de ya jî di wê nizmiyê de diltenikiyê de xuya dike Mirov wê jî dibîne helbet yanî ewa ku ji dil e yanî ewa ku bê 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 rol û bê bê şov û bê ew yanî taybetmendiyekê hezimkirî ye. Baş e mamoste em hatin dawiya programa xwe em ê pirsyar bikin yanî wextê me jî me yanî way bû saetek û 45 deqe me ji yek û nîvê jî bihurand eger pirseka pir muhîm e ku me behs nekiribe ya jî me pir Temaşevanek welê milaheze bike ku me gelek şaş behs kiriye. Eger pirsek welê hebe em em bikin ya na em ê dawiyê li programa xwe bînin. Way pirsek hat ka ez bixwînim ez binêrim. Belê têgihiştî mamoste mesela Kerkûk û Mûsilê Kerkûkê em bêjin wa van deverê nelhevkirî wek mamosta Mîrza Akar behsê dike ku yanî ew yek jê esasî ew bû ku yanî nelhevatin çêbû îro jî behs dike ku ew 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 nelhevatin heye û Ereb di wir de yanî naxwazin lihevatinek çêbibe yan dê çawa be dibêje bi kurtî em behs bikin yanî çîrokeka dûr û dirêj e ji xwe 63 sal e. Ereb şerê hevdû dikin li Iraqê yanî Ereb in birayê hevdû ne Şîe Sunne ew me hemû behs kir. Piştî 63 sale jî hêja tê negihîştine ku yanî ew nikarin yek aliyê yekî bikuje temam bike xelas bike divê di vî welatê dewlemend de bi xêr û bêr û bi petrola xwe û bi hemî wê ewê xwe hemî wî pareyê ser serê xwe werkin têra hemiya dikin. Nikarin werin wê biryarê bi hev re bijîn û bêjin em ê wekî bira li hevdû parê kin. Îje çawa li gel Kurda wê li hev bên ez jî nizanim mamoste tu dibê çi? Wala derman wê têkoşan û xebat e. Me ez nûnerê miletê Kurdistanê me têkoşanê dikim bo bidestveanîna maf û cografiya Kurdistanê û mafê gelê Kurdistanê. Ez nûnerê gelê Kurdistanê nînim wê ku dest ji maf û heq û hiqûqê Kurdistanê berdim. Qet kes wekîl nîne bosteke axa Kurdistanê berde. Eva heqê wezîfa me ev e em xebat û berdewam bikîn. Rast e Kerkûk girêya esasiya pêknehatina me li gel Be'siya wesa nîşan dida lê li esasê xwe de fikra Be'siyan, fikra Erebên vê gavê jî ew e ku hîç hiqûqekî nedin gelê Kurdistanê. Eger bo Tirka biçe ser amade nînin hîç tiştekî bo Kurda qebûl bikin. Eger bo Farisan biçe ser yanî biqete qet hazir nînin heqekê Kurda jî qebûl bikin, navê Kurda jî qebûl bikin nek hiqûqê wan e. Eva heqîqet e em di em di têkoşana xwe de yê berdewam bikîn we mesele jî mesela têkoşana gelê Kurdistanê girêdayî kesek û duwan serkirdeyek û serkirdeyekê dî, partiyeka siyasî û partiyeka siyasiya dî nîne. Ne girêdayî Serok Barzanî û Mam Celal û Abdullah Ocalan û kesekê ye. Ne girêdayî Partî Demokratî Kurdistan û Sosyalîst û Yekêtî û pkk û nizanim partiyeka dî ye. Mafê gelê Kurdistanê mafê gelê me ye. Eger em hemû siyasiyên vê gavê jî dev ji mafê gelê Kurdistanê berdîn, êtîmekê Kurdan, sêwiyekê Kurdistaniyan mabe yê daxwaza mafê xwe bike. Pîrejineka me jî mabe yê qala mafê xwe bike. Eva heqîqeteka mesaj divê ev mesaj divê bigihîje guhê dagîrkerên Kurdistanê û divê nava miletê me jî de eva biçe rû rîşalê wê, biçe nav fikra gelê Kurdistanê de û em miletekî mixabin têkoşana me dualî ye. Yek, em xebateka avakirina neteweyî dikîn çunku em ji aliyê pêkhata neteweyî, ji aliyê avabûna neteweyî de bi rastî jî heta vê gavê kêşeyên pêkhata neteweyî me hene. Întîmayên me yên fer'î, întîmayên me yên cuda qayimtir in ji întîma ya layengîriya me ya neteweyî. Meyldariya me bo eşîretê, bo hizba me ya siyasî, bo bajêrîniyê, bo bo van tişta, bo dînî, bo çînayetî zêdetir e ji meyldariya me yan piştgirtiya me bo netewayetiyê. Li vê têkoşana me têkoşana wekû îngilîz dibin nation building, avakirina neteweyî ye, ji aliyê dî jî state building e, avakirina dewletê. Em du têkoşana di yek dem de bi hev re dimeşînîn. Yek avakirina neteweyî, neteweyekî em avakîn, du em welatekî bi xwe çêkîn. Yanî vê gavê tu nav cadeyekê ji bajêrên Kurda de derbas bibî, ji serê bajêrî heta binê bajêrî bêrêziyê bi gelê Kurdistanê bikî, reaksiyon û perçekirdara milet gelek gelek kêmtir e ji wê ku tu behsê eşîretekê bikî. Tu behsê eşîretekê bi xerabî bikî sed dar bi mirovî dikevin lê gelek gelek kesên kêm li ser gelê xwe bi ciwab tên mixabin. Belê. Divê yanî diyar e, divê yanî em bi îrade bin, îrada me neşikê û bi sebr û metanet û bi zîrekî û stratejî û taktîkên baş em têkoşîna xwe her berdewam bikin heta ku em mafê xwe yê dinê jî bistînin. Çunkî zeafiyet û paşdegavavêtin xuya ye ji bal dijmin ve wekî ew tê fehmkirin yanî wekî wekî ku em me dev jê berda û em naxwazin. Baş e mamoste wextê me gelek ew bû temam bû niha yanî bibore me wextê te jî kar û barê dinê jî hene. Em dixwazin yanî bila temaşevanê me jî ê ku hinek pirsê wan hebûn bûn em diyar bikin ku wext tune ye teng e em ê li vê derê xilas bikin. Em gelek spasiya te dikin, cenabê te dikin ji bo vê programê vê hevpeyvînê gelek spas û serkeftinê bo we dixwazin û hêviya xweşî û selametiyê bo we parastî bin ji koronayê. Spas gelek memnûn. Girt û ez jê xilas bûm. Ya baş î. Tu pêketî xilas bûyî? Belê erê wallah. Aa baş ê. Derbasbûyî be û serkeftin. Bo te jî pîrozî em bêjin. Gelek memnun, gelek spas temaşevanê hêja. Em dawî li programa xwe tînin. Spas ku em temaşe kirin. Heta careka dinê bimînin di xweşiyê de.